Hayır hayır hayır. Wara bixêr şadî got hatî xeberan pê bixin. Baş şadî. Êvar baş şadî. Êvar baş qurban. Zam te dil şa bes zam tikî. Bes yek deqî heta ku xor derbas bin şêxê xwe jî kê bînin nerîna wîna jî kê bistênin ji bo ev şerê qirêj ê Tirko çê dibî ê ku ser serê miletê Kurd dikê êvar baş serçava dilxwaz muşarekê bikin heta ji werê Muşarekê bikin, berem hemû dengê şêx bikin. Dengî wî nakê girîng e bi taybet heger bigihê Kurdê Tirkî. Ji ber Kurdê Tirkî rêz û hurmeta min Şêx Murşid re heye. Babo Şêx bê çi ya Babo Şêx dikin. Şêxê me jî bere îro werê niha ji wa re bêjê bidê xuyakirin heger ola îslamî heger ola îslamê yan jî ji bo qediya kurdî ka ber niha werê derbas bê bi warim belkî çend deqekî kêm û zêde. Spas bi xort. Ez nizanim. Tiştek heye li vê dê dibêjî min tu nikarî vê nakê bikê bes deqikê. Şev baş, êvar baş Mesûd, êvar baş Elî. Silav û rêz şev baş Basil. Qurban êvar baş kekê min Mesûd İsmaîl. Êvar baş û tevara em ê tev de êvar baş qurban bavê Berzan êvar baş Muhammed em hemû li benda em ê benda şêxê xwe bimînin Şêx Murşid Xiznewî. Ka werin ha xort werin derbas bin. Hûn jî heta ji werê şereka xwe bikin qurbana wan. Ji bo na Efrîna rengîn, ji bo na van bav û kalê ma, xitiyarê ma ku bi destê Osmaniya têna şehîdkirin. Şev ba serçava Yemen Yeman Yeman Tirbespî Silav û rêz serçava Nuredîn. Weke hey em şevbirka xwe derbas bikin bi şêx re em zêde em kesî zêde nakin û bere kes jî kê li me zêde neke û li hevdû jî zêde nekin. Ber çend deqeyê tirê derbas bibin. Ez bi hêvî me muşarekê bikin. Ez bi hêvî me bera keda we jî tê de hebê. Birêz kekê hêja Şêx Murşid Xiznewî îşev wê amade bê. Ez wî nakê li gel hevdû em hêvî ne ku înterneta min jî xwe nebê şadî. Ez gelkî jê ditirsim lê belkî em tirsa xwe ve dernekevin. Bera xort werin Mihemed tu bi xêr hatî Real Madrido. Wan behsa em bêjne şêx jî keber behsa Real Madrid kê ji te re çawa? Ma qimhet kir Real Madrid wê behsa çi kin? Em ê çi pî nekin jê re Mihemed? Şev baş ser çavê min Enwer tê me çavê te. Muşarekê bikin gelî bira ji kerema xwe re her kê rajê sefhê bibê sefha xwe muşarekê bikê. Bi seydayê hêja re bi seydayê kurdî re şikilê Kurdistanî birêz Şêx Murşid Xiznewî dixwazin bîr û bahoriya wî guhdar bikin. Em dixwazin ew jî nerîna xwe ser vî şerê hay qirêj ji ber derbasî Efrîn bûn bi ayetê Quranê derbas bûn niha wê şêx ji we re wê niha şêx ji we re bêjê ku bi şûrê bi rengê îslamî derbas bûn em bi hêvî ne ku Pirsê we jî hebin WhatsApp jî xuya ye. Ez hêvîdar im ji xortê me admin. Zinar tu bi xêr hatî qurban Ronî serçava êvar baş bavê lava admin hûn karibin deynin ji bo pirsa ser WhatsAppê qurban li vir wê gelkî zor bê go em bersiva bigirin ser WhatsAppê bişênin va WhatsApp hazir e û şagirtê min jî di vê dê de ye Karkerê min Eliyê Biratî ji vat hêla min de ye. Pirsê xwe bişênin, pirsine we taybet hebin. Mê şêxê xwe bikin. Êvar baş serçava aştî. Êvar baş we tevara. Bera muşarekata bikin êvar baş serçavê min. Na wala ez ne sofî ma ma tu zanê elmê min ê tûrika. Eliyê biratî ma tu netî dê ji te re silava dişîne eştî. Tu zanê elmê min ê tûrika elmê min cuda ye şêxa û mala Heysem. Yanî piçek mabû ku hinek mala û xortê me ku tevlî elmê min bin. Tu zanê elmê min elmekî pîroz e ji xortine re. Serçavê min Muhammed. Êvara we teva bi xêr. Em û we û Şêx Murşid Xiznewî ser vî şerê qirêj ê ku wê werê tê kirin wek nerîna wê werê werê qurban. Arî cem te ye dibêje min bêriya bavê xwe kiriya. Min jî bêriyayê kiriye bê sibeh bavê te were malê. Ew xwehka min e kurê wî biçûk xêr cem ya min dibînê. Ez ê werime cemê. Şev baş serçavê min Saad qurban serçavê min Sam Dêrik spas tu ezîzî qurban. Elî jî kê dibêjim wê nivîsandin we dibînê. Zanê cihê de deyne reqema WhatsApp bidîne tewile dirêj kiriye xuya nakê dibê hinek wilo li çi ye li iqra el mezîd xin zêdebûnê bixin heta got çê bibê. Ebû Leheb min nas nedikir, maşkuzan min digot belkî Ebû Leheb kî ye min digot qey Umerak e maşkuzanim ji eyamê berê ya hingî pirs kirin civatê xwe tê ez te û şêx wa bûn heysem. Ya got Ebû Leheb min got maşkuza kî ya got em ê pêxember in zam tiştekî wisa min gotin em wallah kefenê miriya min digot belkî kî ye. Elî ma yrid el heda wallah Elî nizanim hewaye û Elî karê pirsvate bidê bikeve besêde ji cem xwe aştiye Ser çavê min qurban spas ji bo teva. Bes hema Fehd newê nebêjim hecî çiqa kamîra te safî ye û bes. Şev xweş zogar ser çavê min. Ser çavê min em dua dixwazin ji bo Efrîn helbet helbet şêxê me li vê derê ya. Wê werên ha çend deqike dîtirê. Qurban heta ji werê muşarekê bikin bera dengê şêxê me bilind bê ji bo ne heqî û ji bo rastiyê rastî li ku heye. Ez bihorim bi fikrekî Kurdistanî wê îşev biaxivê bi me re ne bi fikrekî hizbayetî ji ber ku ne hizbî ye. Fikrekî Kurdayetî çi mafê Kurda di heqê Efrîna birîndar de ku dibên ha. Wê şêx werê bas li qurban bêjem xal û nebêjem seyda zanê qurban nebêjinem seyda û mamosta. Testatiyan esef huna fi safaat karê binivîsîne tiştek nabê hozan. Tiştek nabê lê wilo me WhatsApp danî bes me got ji bo heker em nebînin ji bo hûn gazina nekin. Car ew şêx ez hecî me gom germ dibin yani îdî şêx nilvirin ha go şêx û hecî germ dibin xwedê jî wan nagire ji ber vê yekê ji ber vê yekê zanê Elî karibê tibtibê peyakê kêm gidin ser ne tibtibê lo. Ji ber vê kê qurban Hisên spas ser çavê min bira Hecî ena Tirbespiyê ji bêj Tirbespî mem Xwedê ez nizanim zokar heker Elî te nas kê navê zokar ez nizanim em ê va pirsam karin Hecî mitil Heyder Ebadî wellahî li bixlik li şêx xal na na bes bêjne min xalo ê ku ji mamoste re bêjne min xalo bê bavê elin bê amo bes gotina mamosta û seyda nebêjin Mamoste gerek min camia xwendibê heta ez mamoste bim û seyda jî kî hinek hene gotina seyda jî ber çavê me reş kirina. Bêje hema bere bira bê xal bê êvar baş qurban. Walla bi bavê maşûq gerek ji niha şeş heft deqedî derbas bê. Ez behwerim tu karbê tu têkiliya pê re bikê ka Malpera Şebeke Tirbespînûz helbet wê nas bikê. Serçavê min Qurban Hesan serçavê min êvar baş Comert. Spas hozan erê wala muşarekê bikin şêxê we ye û miletê me ya tê kuştin ne hizbeka ne. Ne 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 rêxistineke siyasî ye mileteke tê kuştin. Em çawa bikin? Ere şêxê me werê ew jî banga xwe bigihînê. Xal Seyda Seyda el Beqlek na qurban memnûnê te merhê min bes bera navê em xalo bimênê em mamo jî bimênê wê xweştir bê ji gotina mamosta. Rê wela Cömert jî bi xêr hatî mislav dayê de Hecî nizanim Heyder hewte ba çend Heyder Hibadî we nivîsan min jê fehm nekir gotina we bi şeref nizanim mebesta we. Lê em ê nizanim kamê zêne şêxê min li ku derê ma Rêzan hat, Rêzan ser çava Rêzan qurban mişarekê bikin xortê me delalî hêja bera xort şevbêrka şêx bin berem dengî guhdar bikin Ednan tu bi xêr hatî şev ba ser çavê min Ronî Silêman Nisran ser çavê min şiftî bi xisûs Teslîm Efrîn Nîzam na wellehî min nedîtê qurban Îbrahîm Hesen Xal Idê la Efrîn Allah yehmî Efrîn berê welleh em hêvîdar in. Hala îtla nana şê grafê dil xwe nake êvar baş ser çavê min bavê ciwan. Êvar baş ji we teva re gelî bira heta birayê min delalê dila hevalê xerîbiya min î penaberiya min Şêx Murşid Xiznewî derbas bibê. Helbet hûn karin pirsê xwe bişênin, karin pirsê xwe bikin. Û em bi hêvî ne ku çawa ma bê divê bi xêr û selamet bin miletê me. Em bi hêvî ne. Qurban Ziyad serçavê min spas. Rê Heysem başa serçavê min bi xêr û selamet bavê Ferhat. Ez zam te danîbû tu çûwe Stenbolê tu çûwe çi? Yanî çê nebû de got hat herî. Êvar baş serçavê min Ziyad. Silav ser çavê me Adnan xêr selamet spas ji bo we teva qurban sihet heye ku miletê me bi xêr bê û bi xêr bin em bi hêvî ne ku em hemû bi xêr bin ku em hemû azadiya gelê xwe bibînin dibêje dua ke ji bo na pêşmerge ev ne dema kes dilê xwe re dua dike her çar parçê Kurdistanê şervanê me gerîla YPG YPJ Pêşmerga bacak hingî nava gelek in xwe teala çi kesê raştê wê tifingê milê xwe kiriye em bi gorî wan a ev ya pêwîst a. Em li benda xwe şêxê xwe bimênin Şêx Murşid Xiznewî kurê şêxê şehîd a. Me hemû pevre bang kir bi horim em li vî welatî bûn. At li Belçîkayê. Em em vî welatî bûn, gelekê wan wê dê bûn û digot Qamişlo vala ye û Şêx Maşûq nexuya ye. Em wê dê di kela xwe de bûn, ê wan li kolanê Qamişlo bûn, hûn li Kurdistanê bûn û ev bangeha ban dikir. Îro em ê şêxê kurê şêxê şehîda Şêx Murşid Xiznewî em ê derbas bikin bere werê nav ma. Helbet roja şîniyê qurban yanî şînî ji vê şînî bêhtir nîne. Ez rame ser xwe ji bo eclê xwe hemû eşayê tekim derve hundir û patron roja şîniyê qurban. Em bi hêvî ne ku rojê rojê werê ku xweşî bin rojine spî bin rengê azadiyê bê bilindê bi qurban. Em çawa bikin? Çiqas me dixwest şev şeveka xêrê me cemîya biratî çêkir, komela biratî ew jî saet 12 hêvarî sarûx ser serê miletê me dihatin, ew jî bû şînî. Ew jî me kêf nekir, me dixwest em birexsin me nikarîbû. Ew çiwa ew tiştek nabe xem nake dev jê qirin bera bera li wê derê çiwa cem ew dixwazî çiwa cem Birahîm Siyame ji bo wî qana kê mewduek heye dixwazî wî qana bikê heta wextê werê wî qana ke wî qana ke bê bes e bê emir derbas bû esas ez bi serî diştexlim yanî bizewcî lo êvar baş ser çavê Mehmed Murad ser serêm qurban pêvîda min tu baş bê gelek silavin min ji bo te hene xal ser çavê Muhammed Xelef xêr û selamet qurban ser çava bavê can ez hêvîdar im nizam telefona ji mir tê te ji te bersivayê bide bêje bê bavê arî êvara we teva jî bi xêr dîsa dubara ez dibêjim çend deqe gerek birayê me Şêx Murşidê me xizna derbas bê xalo mutasîn bi iznillahî madam ledeyna quwat şeref belê Belê, em bi hêvî ne ku nêzîk bê ne dûr bê. Em bi hêvî ne ku nêzîk bê ne dûr bê. Walla tixetiyar walla ne tixetiyar mam çawa kin. İnsanekî got 12 sala tenê li hêviya îqamê binê li vî welatî yanî çavê te lê xort vegerê tu mewduek çawa tefsirê ne ji me re. Ser çavê min tirbispî muhebbet ji ma wina qurban. Em xitiyar bûna xal dibêje min sebah bikura xayf elbisu grafêt wallahi grafêt ne grafêt eyn wilo ye eyn eyn wilo ye zanê Jê aciz bibin bişewtên ku ji werê grafîtê xwe bişewtên piçek bazîn peyda kin û bişewtên yanî xortekî grafêt xwe kiribû şeva komelê min got jêka jê kir got ka bidim got tê çi got çime ser mesrehê şewtê min got na ji bo xwe ez vê grafêtê ne lê ez xwe nakim. Belê ka ez bi xwe rim gereka Şêxê Delal Birayim Şêx Murşîd Xiznewî derbas bibê. Em ê li bendayî bin. Gereka bi her tu deqa derbas bivêce got tu pirsgirêk cemê çênebin. Tu pirsgirêk cemê çênebin. Gelî bira ana nît nizanim te çi danî yalla hecî şebana min şeklek xwedê zanê bixwaze ji te re vîdeokê xwe sawirên vîdeokê xweş xwedê de mam 18 salî bûn û vîdeo ber cem te bê problem nîne ez ji te re bişênim. Ka dibê çi? Vîdeo kilo xweş ha eya em ê berê neyna ez niha em çûn. Belê qurban şêxê me derbas bibê me got bera xort derbas bin helbet Şêx Murşid Xizna Şêx Murşidê Xiznewî em bi hêvî ne got heker tu derbas bûyî niha têt min jê re got min got heşt û ribek heşt û baş e va şêxê min ser telîfonê belê bira êvar baş ser çavên bira em benda te ne Şixwe de temam Facebookê de li banî de şebeke Tirbespî News yan jî were sefha min min sefha xwe mişareke kiriye şêxê min. Hat tu dengê me dibihîsî tu min dibînê tiştek. Tamam na bixwazim bibîne ma divê milet jî te bibîne. Min bibîne û bi nivîsandeke din a slavekê bide ji bo xatirê ez te re bişînim êdî. Xêr û selamet bin deqekê wa Şêx Murşid Xiznewî Doktor Şêx Murşid Xiznewî ser telefûnê gelî bira xwar 215 bîstekin li benda te ne. Ka slavekê bide êdî Ew hejmar Anwar ew ji bo yê pirsê we ne ê WhatsAppê ne qurban pirs ne we hebin ji kerema xwe re ser WhatsAppê binivîsînin carna li vir pirsgirêk çêbin ez nikarim tev pirsa bixwînim. Na na telîf baş e êvar baş serçavê bi şêxê min tu hatî ez ê ji vê de ji telîfonê bigirim qurban. Şêx Murşid Xizna êvara te bi xêr qurban serçavê min Ez ê niha ji te re bişênim bes tê cem xwe silav kek Hacî Qurban silav ji bo te jî ez ê ji te re bişênim tê ev çima cem te çênabe şêx ev çêyo ha Êdî pirsgirêkek heye şêx çima çênabî? Danî, danî, danî deqekê. Şêx çima çima ez dikarim te bişê te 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 Şadî got vir bê ka got dikaribê tiştekî bilez şêx jî kê bixê admin wê baştir bê. Tu bi xêra tu şêxên bes yek deqe bes çima çênabê. Dikaribê derkevê û tu bikevê şebeke Tirbespî News bi xwe de şêxê min. Şebeke Tirbespî News di wir de belkî belkî sikaribim te dawa bikim ji ber ku tu sefhana ketiyê de belkî çênebê qurban. Baş e bira kir dengê min bihîst. Na ez bixwarim cemê çê dibê û divê sefhê jî kê ecab bike ha. Ka ez karim deqekê ez jê re lêxim. Ez jê re lêxim. Me digot belkî te dît a şêxin. Tu derketî niha ji cihê vê derê. Birayê min here ser şebeke Tirbespî News sefha esasî. Te ecab lê xistiya? Ê ez mirom heman biecibîne îşev tenê baş bi sibe ecaba xwe rake şêxê min ma çawa bikim. Na şêxê min na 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 qurbanim tu xwedê em feqîr in xwedê em gilkî feqîr in şêxê min. Erê vece kat kar bî mezîne dûr din ha besan baş e tu bînê sefhê bi xwe de. Temam ka ka jûr bikeviyê de û nuqtekê bişêne ji min re. Eywa. Erê. Ka wê derê tiştekî bişêne. Îbara we gelî bixêr, gelî bira bixêr û selamet. Şêx Murşid Xizne înha wê derbas bê. Ez wî niha mê em hê nehatiye silav kilkî dereng dikevê. Baş e bira deqekî çênabê şêxê min. Telefûnek telefûna te problemekî de heye. Ez te re mêzêne ava ez dixwazim ji te re bişênim tu derbas bî dibêjî çê nabê çima ez nizanim. Na ne ser kompîterê bira ser kompîterê çê nabê. iPad. Bira ka tu nikare ji telefona xwe niha bikevî de belkî baştir be ji telefonê. Dêla te xem nake. Dêla. Mana li Ewropa ji xwe re tehdîs dibin wey nizanim. Telefon na na telefon sê telefona dîl cemê ne ya şêx telefonê wa hene te dît ser iPada kurkê xwe ketiyê da û ser telefonê jî mire ya. Bara teba bixêr gelî bira. Ka mêzên piçekî dîtirê heta niha şêxên vê pirsgirêka hinakî çareser bike. Em Helbet em ji bîr nekin îşev jî kê Şêx Murşid Xiznewî li vir e me piçekî hinekî wext vekir me ku ji bona xatirê Kurdistanê lê guhdar bikin û ya dîtirê jî kê roja sebtê ye. Sebtê vê jî ew na ku wê saet 9 heta 9 nî bê em ê ji bona miletê me li penaberiyê bi taybet lê Ewropa ji ber gelek wekî niha li kar in belkî dixwazin ew jî amade bin. Ka me mezin ha ka gunha vê carê çêbî helbet wê çêbê mecbûr e çêbî. Şêxim tu hatî ka silavekê bişîne. Spas qurban. Ka şêxim bi silavekê bişîne baş e. Baş e şêxim bazê ra piştir şênim. Ev çêbû. Şêxê miştere şiyandiye. Dibêjin ha Serçava Hecî nizam de. Belê bira, êvara te bixêr. Serçava Hecî. Tu saxbê. Lê lê divêt bêhna xwe de ez ê girim Hecî. Divêt bêhna xwe li min fire bikê min hesabê xwe bi telefonê nekiribû. Vêce divê ez telefonê bisebitênim. A tamam bisebitêne me jî tu çawa bikî tiştek nabî. Deqa tê vegerî mana baş e. Tamam deqekê dua bisekin ji ber mesela teknîkî maya şixul dû wenîne bi şeref hemû Almanya ne û em hemû ser sosyal ne ne şixul û ne emel bi namûs. Hena dikim qurbana ma hemû cihê rêz û hurmetê ne hemû Delalin hêjane kebire niha derbas bê. Erê wela Kekê Ebdikirîm Qasim Brahîm ev haştaga hanakê baş e. Yani ew ya sereke ya. Wênakê bela bikin. Gelek hene dibêjin tiştekî nayênê tênê çima? Ka deqekê niha bere Şêx Xwedê xwanakê bizebtînê. Betal û etal in. Ez 12 sal ez betal û etal ma meşûk nedişin ez bişonim xilî meşûk îqad qiddamek çi ez ê niha bêjim meşûk meşûk bi xort ma ba çita bikî baş ez bawerim şêxê min got derbas wî jera duyemîn tu niha tu me re tu nîşanekê bidê roja sebtê jî gelî bira min va roja min min şêx baş girtiya sebtê jî dîsa me emî derbas bikin û îşevê jî. Baş şêxêm tu hazir î? Ez ê ji te re bişênim fermo. Şêx vê telefona xwe biqul bênê. Şêxê min. Ya ev pirsgirêke vê hecî ya. A tu mecbûrî a tiştekî Allah hecî. Ez nizam ka zê karibim yan na ev mesele ye. Ka biha. Ha neke wilo wilo gelkî baş in ha. Tamam. Baş e. Gelî bira êvara we teva bixêr bi navê we bi navê malpera Tirbespî şebeke Tirbespî News û her wiha malpera Tirbespî Mehebbe Tecmawne malpera Tirbespî bajarê min û bi navê we teva bixêrhatina doktorê xwe û şêxê xwe Kurda Şêx Mihemed Murşid Dilxiznewî bi xêr hatî şêxê min ser çavê min derfet bi te re vekiriya. Te dizanê bê çi tofan bi serê miletê me tê xuyayiya ser navê şûrê Xwedê heta Efrînê jî ke ser navê ayetê Qur'anî derbasî Efrînê bûn. Qurban keremke derfet ji te re ya em ê li viya pirsa we bin keremke şêxê min. Sax be Hecî Xwedê ji te razî be înşallah bavê Elend rastî Xwedê xêra te jê binivîsênê Erê te ez girtim lê tu bûyî sebebê vê xêrê jî înşallah Xwedê Teala bike ku em karibin faydekê bikin li dost û hevalên ku li me guhdar dikin. Di eynê weqt de jî silav û rêzê me ji wan dost û biraderê ku li me guhdar dikin niha bêyî wa jî ev xêr nagihê min negihê te jî yanî ew Ev biraderê ku li me guhdar dikin, li me temaşe dikin, ew xudanê fedlê ne li ser mûte hecî. Fe Xwedê xêra wa jê binivîsêne înşeallah. Xela di du wa jî rastî destpêkê de mirov mecbûr e di ber vê êşa ku îro miletê me pê ketiye li Efrînê, destpêkê de ku em bêjin silav û rêzê xwe ji hemû miletê me li Efrînê re, bi taybet ew keç û xortê me yî ku şervan in ku îro raştine çek ber xwe didin, parastina xwe dikin, parastina miletê xwe dikin, parastina bajarê xwe dikin himberê van tirkên faşist û van grûpên çete ku mixabin gelek cara yanî ez bi xwe jî yek ji wan kesê xwe gunehkar dibînim berî heft sala yanî em li gelek bajara bûn li Qahîra li gelek welatên dî em diçûn me piştgirtiya Cêşil ku îro nabeyna di qewsa tê gotin Cêşil Hur me dikir me daxwaza alîkariyê jêr dikir me piştgirtiya wî dikir. Ew cihê daxê bû mixabin ku me ew kar kiribû berî heft sala me nizanîbû yanî ev qirêj wê ji wan derkevê yan jî belkî me hizir dikir ku wê miletê Sûrî piştî vê qad tehda ku li Sûrî bi giştî hatiye wê karibin biratiyekê bi miletê Kurd re bikin lê mixabin roj sabit kirin ku yanî Piraniya van kesên ku ku xwe siyasetmedar dibînin, xwe şervanê parastina miletê Sûrî dibînin, me meyze kir ku ev kesê hana kes ne tundrû ne, kes ne xirab in, kes ne di her tiştî de dikarê bi wan re danûstandinê bike illa ku bigihê heq û mafê miletê Kurd wî çaxî biratî disekinê, wî çaxî demokratiyet disekinê, wî çaxî aşîtî disekinê. Fe em silav û rêzê xwe ji wan şervanê me yê YPK'ê re dişiyênin ku îro berxwedaneke gelekî mezin dikin di di himberê van hêzên xirab û faşîst de. Lê diyar e yanî wek ku her car jî yanî ne ku ev cara yekemîn e ku bi serê miletê Kurd de tê kirin ku Her çar parçeyên yan jî her çand dewletên ku îro Kurdistan dagir kirine yan jî em behsa Tirkî bi taybet bikin îro bi gelek partî û hizbên ku di hundir wê Tirkî de hene dikarin muxalefeta hevdû bikin, hevdû aciz bikin li ser hemû pirs û mesele û qedayên ku li Tirkî têne kirin yanî lê demê ku pirsa miletê Kurd tê wicûdê tu meyze dikê ku yekser dibine yek, yekser destê xwe dixine destê hevdû de himberî miletê Kurd ez karim bêjim yan jî himberî her meşrûek û her planekî ku heqekî û mafekî ji miletê Kurd re bênê. Îro mixabin belkî gelek dost û hevalê me. Yanî dibînin yan jî nerîna wa bi vî rengî ye ku îro ku ne pkk ba yan jî ne çêlîkên pkk be wek PYD û hevalên xwe be belkî nebûba sebeb ku îro Tirkî êrîşî Efrînê bikin. Nerîna min de jî ev nerînekî gelekî şaş e. Îro yanî ku ku Xocê Xizir li li Rojavayê Kurdistanê Kurdistan bo we ava kiriba yan jî meşrûek bi pêşkêş kiriba ji bo xatirê çareserkirina pirsa Kurd dîse wê Tirk wê li hemberî me sekinîba, dîse wê Ereb li hemberî me bisekinîba, dîse wê Faris li hemberî me bisekinîba. Ji ber vê yekê Ew pirsa ku yan jî ew fikra ku di mêjiyê gelek dost û hevala de ye nû îro ji ber ku PYD li wê dirê ye, çêlîka pkk ye, ji ber ku evna partîkî îro di urfê Tirka de terorîst tê naskirin, ji ber ku berî niha pkk gelek tehde li miletê Tirkî kiriye yan hikûmeta Tirkî kiriye fe îro bû sebeb jî yan jî PYD sebebek da Tirka ku êrîşê Efrînê bikin. Ez dikim Di nerîna min de di serê 100% ez di wê behweriyê de me, ez di wê qenaetê de me ku ev nerînekî ne rast e, ev nerînekî ne dirust e. Behwer kin ku îro ene kesê bi xwe be ku îro pêşkêşiya vî meşrûî kiriba ji Kurda re, dîsa me meyze kiriba ku ev Tirkên faşîst wê bi vî rengê hay xirab wê dijîtiya miletê Kurd bikin, dijî Vî meşrû'ê ku Kurd pê re bûne û di nerînekî de wek ku eger tu bi eqliyeta Tirkên faşist di bifikirê, tu karê bêjê yanî ji alîkî ve heqê wa heye. Tebe ji min vê fêm nekin mesela ku heqê wa heye wek ku ez piştgirtiya wa dikim. Na na ez wek eqliyeta Tirk dibêjim ew ditirsin ku îro ev pirsgirêk li Rojavayê Kurdistanê Çareser bûwe ew li wir nesekinî, tecawuza sînor bikê, bigihin Kurdên Bakur. Îro Kurdên Bakur dibînin ku îro li Bakurê li li Herêma Kurdistanê îro nîvdewletek heye, îro Kurdên Rojavayê Kurdistanê îro bi bi ber federaliyekê de meşîne, ber îdarekî zatî de meşîne. Fe Tirk ditirsin ku ev mesela hana nîzîkî sînorê wan bibê, dîsa careke dî Kurdên Bakurê Kurdistanê rajne çek, rajne sîlah di hemberê hikûmeta Tirkî de, ji ber vê yekê di wecihê miletê Kurd de Rojavayê Kurdistanê de sekinîne. Xalekî dî jî belkî ez karibim fêm bikim ku dibê sebeb û sedem ku îro Tirkî vî karê ha dike Erdogan wek ku kesên ku mutabe'e dikin rewşa siyasî li Tirkî, Erdogan di halekî de ye wek ku dibêje la yesirru l-aduwe wela s-sedîq, ne dijmin pê kêfxweş in ne dost pê kêfxweş in, netîca melefatên xirabiyê, melefatên fesadê, melefatên diziyê ku ew û kurî wî û malbata wî û hizba wî, partiya wî ku tê de muşterek in. Fe Erdogan bi vê emeliyê wê karibê ku li ser xwe winda bike waqan îcraatê ku muhasebe dike. Me be dît berî demekî gelekî nîzîk serokê muxalefeta Tirkî di hundir wê perleman de hin dokument derxistibûn. Lê wextê ku êrîşa miletê Kurd kir, me meyze kir yekemîn fetîsê Tirka, me meyze kir eynî wî serokê muaredê li hêla Erdogan edaê tiqûsa cenazetê li ser wî qatilî Tirk kirin li bi hev re. Fe tu meyze dikê ku ev jî yek ji wan muxeteta de bû. Yek nuqteke dî jî ez karim bênme ziman ku îro ev êrîşa ku Tirkî dikê yanî em meyze dikin ku di dinyayê de hemî jî dijîtiya Kurda tê kirin ku dibêjin ku heqê Tirkî ye, mafê Tirkî ye ku sînorê xwe biparêzê wek ku hûn tev jî dizanin we xwendiye yan jî em kesên ku belkî di wî wextî de jî em bîrewer bûn di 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 ew ezma ku nabeyna Sûrî hê di wextê Hafiz Esed de û nabeyna wî û Tirka de mezin bû di sala 1998 de çawa îtîfaqiya Adana hate nîvisandin û hate îmzekirin, hate tewqî'kirin. Di wê îtîfaqiyetê de ew ê ku îcraatê wê bûn ku birêz Ocalan ji Sûriyeyê derkeve, ew kempê ku piştgir yanî leşkerê Pkk tê de bûn, çil Sûriya bûn, çil li Beyrûtê û Libnanê bûn, hinganê bin destê Sûriya bû, hinganê muhafazek ji muhafazê Sûriya bû ku bêne girtin. Di wê îtîfaqiyetê de jî Sûrî maf daye, heq daye Tirka ku nêzîka 5 kîlometr daxilî hidûd bibe, li gorî urfê wana, li gorî fikrê wana ku mulaheqa îrhabîya bike. Ew îrhabî meqsûd bû pê hinganê jî şervanê pkk bûn yanî. Fe di vir de ew maf hikûmeta Sûrî berî niha daye daye Tirka. Ji ber vê yekê îro ya Tirkî tê fêmkirin bê bi çi rengî xirabiyê dike, bi çi rengî pîsîtiyê dike, bi çi rengî êrîşa miletê Kurd dike û bi xweş bahwer bin ku îro ku win Hecî bikine serokê em bêjin Federaliyeta Rojavayê Kurdistan, win birayê xwe feqîr bikine serokê Federaliyeta Rojavayê Kurdistan, dîsa ev Tirkê faşîst wê dîsa ew dijmin bê, wê dîsa bê êrîşê bênê li ser serê me. Ji ber vê yekê ji miletê me tê xwestin ku li ser mistewa vê dîayeta ku Tirkî dikin ku dibêje wela sebebê wê ew e ku pkk ye yan PYD ye yan jî çêlîk in pkk li wê dirê ne ji ber wê yekê em şerê wan dikin ev hucetekî batil e ev hucetekî ne di cihê xwe de ye. Nuqta di du e ku mirov dikare bênê ziman ku her tim jî êşê ji însan re çêdike. Got, Dîn, ol, tê îstixdamkirin di wecihê miletê Kurd de. Mixabin kekê Hecî jî wek ku hûn tev muteli'in di dîrokê de, yanî ev ne cara yekem e ku ol, dîn, tê îstixdamkirin di wecihê Kurda de. Me meyze kir berî niha jî nîzama Seddam Husên, nîzama Be'siya di Iraqê de dîse muhawele kirin, hewl dan ku dînê Îslama pîroz bi kar bênin di wecihê miletê Kurd e. Tevlû ku ku her însanekî ku munsif bê, her însanekî ku aqilmend bê, karibê Hizba Be'es baş şirove bike, wê bizanibê ku Hizba Be'es ti eleqeta wê bi Îslamê nebû. Wek nimûnekî biçûk ez karim ji we re bêjim, îro ji cemî'ê van şêx û mela û van partiyên ku piştgirtiya Erdogan dikin di wecihê miletê Kurd de û berî niha û piştgirtiya Seddam Husên jî dikirin, tu ji ey însan ji wan sual bike ku însaf û demîr bi war hebe ku tu ji wa re bêje di eqîda Be's de hatiye nivîsandin Amentu bil Be'thî Rabben la şerîke lehu we bil urûbetî dînen ma lehu thanî, otomatîkiyen wê ji te re bêje ev kes ne musulman in. Otomatîkiyên wê ji te re bêje ev kes ne kafir in. Hewce nake ku mirov nîqaşa wê bike. Tev li wê jî roja ku lazim bû ku dînê îslama pîroz bi kar bênin di wecihê miletê kurd de bi kar anîn û me meyze kir di Enfal de destpêka wê de çawa navê ayeta sûretekî pîroz di Qur'ana pîroz de li ser wê halokosta ku li serê miletê kurd de çêkirin bi kar anîn. Îro jî. Li ser êrîşa ku li Efrînê tê kirin, li ser vê dagirkeriya ku Tirk dixwazin li Rojavayê Kurdistanê bikin, me meyze kir ku dîse dîn bihate bikaranîn li mizgeftên Tirkî, li mizgeftên kesên ku piştgirtiya Tirkî dikin, qîraeta sûretê El-Fetih dikin, ewa ku destpêka wê de Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêje, Înna fetehna leke fethen mubîna. Ev jî hatiye Di eqliyeta tirka de ji bo xatirê ku gelek musulmanan pê bixapênê û mixabin gelek musulmanê me yê kurd jî pê bixapênê weke teberikekê bikê bi sûretê El-Fetih ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku çûye fetha Mekkehê ev sûret xwendiye. Tevlû ku ev sûret eleqê wê na yanî berî berî fetha Mekkehê daketiye hê sulha Hudeybiye de di sala şeşa di hicreta Pêxember de eleyhî selatû weselam Daketiye piştî çar sala Pêxember eleyhî selatû weselam fetha Mekkehê kiriye, Pêxember eleyhî selatû weselam wek tezkîr bi fedla û nimeta Xwedê Teala li ser wî çawa berî niha bi çar sala mizgînî dabûwê de Pêxember eleyhî selatû weselam sûretê El-Fetih xwendiye. Ji ber vê yekê Tirk xwestin ku vê meselê bi kar bênin, eqliyeta miletê musulman bi giştî û ê kurd bi taybet pê bişon di riya ku teberika di sûretê Fetih de lê bersiva wê jî ew e di sûretê Enfal de Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêje, In testeftihû feqed caekumul fetih sebebê wê jî ew e, Di xezwa Bedrê de, di me'reka Bedrê de wextê ku muşrikînê Mekkehê berê xwe dane Bedrê ku şerê pêxember bikin eleyhî selatû weselam, meznê wan e Ebû Cehil çûwe cem Ke'bê xwe bi perdê Ke'bê ve daleqandiye û hewar kiriye, dea kiriye ji Xwedê Teala gotiye, Ya Rebbî baştirîn ferîq nav me de kî ye wî nesir bike, Ya Rebbî kesên herî baş nav me de wî nesir bike. Pê Xwedê Teala. Şêxê min tu çûyî ku derê şêxê min? Kilî bira ez hêl cem we me na ez neçûma. Şêx çûn hê hecî neçûna. Şêxê min tu ku derê ez cem we me ê me îşê min şêx nîne ez ez nêzîkî şêxa nabim. Şêxê min ka tu li ku derê me qurbana te me. Yaw hinek hene bi rastî jî kê exlaq nînin dinîvisên sixêf ma sixêfa ez qurbana wan gon hemû hej jî hebin kesê ez min. Min got şêxê şêx çûn lê êm ez hecî ve el cem we ma. Baş e kerem ke bira ji te şênim. Bira careke dîtirê çênebû. Kadîse bi xêra xwe şêxê bira ji te şênim. Miştere şan bi xwe rim gereka. Keke Hecî. Baş e tiştek nabe tiştek nabe. Hûn eyb ji cem min e yan ji cem we ye? Na te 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 derketî min got şêx çû ê mes hecî li cem we ma ha. Bira mam çawa kin sûka me hewd sûka me hewd meşê bira mam çawa kin. Ê were be hecî. Ez nizanim heta ku dê zêvtere bûm hecî ez wê ji vî jî nema zanim. Bira Ahmed Ahmed tu gelekî nemayî yanî. Heta Mekkeyê were de behsa Mekkeyê wa dikim. Azan dikim min behsa çawa cewaba li ser Tirk û mizgeftên Tirka û wextê ku sûretê Feth dixwendin û min got ayeta Qur'ana pîroz di sûretê Enfal de didê diyarkirin ku çawa Bersiva wê ye, În testeftihû feqed câekumul fetih, Eger hûn daxwaza nesretê dikin, vaye wê nesr bê înşeallah li ser we, çawa me dît duho, yanî go taîrekî we, teyarekî wana, go şervana dane erdê û înşeallah wê hê jî wê karibin wan xesaire bigihêne wana. Lê di vir de rastî hecî pirsgirêka me mezin Ne di van rejîma de ye yan jî yekî weke Erdogan ku dîn bi kar tênê. Pirsgirêka me mezin ku heta vê deqê bi wî miletê me kurdî oldar dire ye yan jî bi wan şêx û melayê me û xerîcê kulliyatên şerîa ne ku heta vê deqê di zena wa de ku Erdogan Umer bin Xettab e. Heta vê deqê di fikra wa de ku Erdogan Ebû Bekr Sidîq e. Heta vê deqê di fikra wa de ku Erdogan bûwe xelîfekî misilman e û sultanekî ji selatînê misilman e. Mixabin musîbetek meztir nîne li ser ummeta misilman wek musîbeta ku Îxwanil Muslimîn aniye li ser wan e. Eva nêzîkî sedsal derbas bû musîbetek nehatiye li serê musulmana wek musîbeta çêkirina Hizba Îxwanil Muslimîn. Îro cemî'ê van ehzab û van kutel û van mecmû'atê muteterrif, van cemî'atê îrhabî, tu ji Daîş bigirê, tu ji Cebhatun Nesra bigirê, tu ji Qaîda bigirê, tu ji Boko Haram bigirê, ey mecmû'ekî îrhabî tu li kûdan welatê musulmana bibînê esasê wêna, destpêka wêna Îxwanil Muslimîn e. Wek ku musîbetek ji miletê musulman re kesî neaniye weke van cemaete. Ji ber vê yekê her tim mêjiyê xelkê dişon. Me meyze kir meznê Îxwanil Muslimîn e yan jî ew kesê ku xwe pisporê wa dibînin Doktor Yûsif El Qeredawî di di mehrecanekê de navê wê na Spas Tirkiye, Şukran Turkiye, me meyze kir ku li ser televîzyona dibêjê Erdogan, Recep Tayyip Erdogan Sultanul Muslimîn, Sultan milyar we nisif Muslim. Wela ê min bi xwe yê jê ne sultanê min e. Êm yek jê ez ez pênc qurûşê xwe jî pê nadim. Mixabin ew her tim vê meselê di di eqliyeta xelkê de diçênin. Ji xelkê re didine diyarkirin inu Erdogan yanî sultanekî ji sultanê musulmana ye, dilê wî ne li ser musulmana têşê. Ez ji wan şêxa re dibêjim, ji wan mela re dibêjim, ji wan xerîcê kuliyatê şerîa dibêjim. Eva nêzîkî 16 17 sal Erdogan li ser hukme nêzîka 300,000 kes di di qisûrê efû ke hecî ez vê gotinê bêjim, Di di kerxana de îş dikin. Kerxane îro di bi mûcibê qanûnekê ku Erdogan û hizba Erdogan weqeandine îro li Tirkî mesmûh e. Nêzîka 300,000 kes di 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 mewaqi'ê yan jî di malên deara de îş dike bi tewqî û bi bi razîbûna Erdogan yanî 300,000 bi qasî şe'bê Qeter e. Qasî dewletekê weke Qeterê kekê Hecî. Mixabin heta niha jî şêx û melayê me di hizra we de ku Erdogan xelîfekî musulmana ye. Meztirîn, meztirîn muzahera, meztirîn mesîre ji kesên ji kesên mithlî re li Tirkî çêbûye ji ev nêzîka 11 sal meztirîn mesîratê ku çêdibin sala 2013 de vegerine erşîv, vegerine televîzyona, vegerine bixwînin exbara sala 2013 de 100,000 kesên mithlî li Stenbolê Muzahara xwe kirine bi piştgirtiya hikûmeta Tirkî. Erdogan bi xwe vîdyo, dokoment hene li ser wî ne, çawa didê diyarkirin dê ez razî me û heqê wa ye ku van kesa em biparêzin. Hê xelkê me tên di fikra wî de ku Erdogan xelîfekî musulmane ye yan Erdogan sultanîkî Osmaniya ye. Erdogan henekê xwe bi musulmana dike bo mesela Qudsê, bo mesela Filistînê tîcaretê bi wan dike û xelkê me yeqîn dikin di fikra wa de ku xelîfekî musulmane ye. Wezîrê Îstixbarat û Muwaselatê Îsraîlî ku navê wî na Îsraîl Katz e navî ez in dikim, yanî ew bi xwe tesrîh dike dibê Erdogan li gel me dilîzê bi mentiqê El-Edû Sedîq, dijminê dost. Dijminê dost di televîzyona de, di semînara de, di exbara de dev tavêjê me, lê Erdogan ne mani'e ku yanî hecmê tîcareta ku di mebera Heyfa de nêzîka 25 ji sedî ji tîcareta ku Erdogan dike di riya şirketekê de şirketa kurê Erdogan Ehmed Bulaq bi Erdogan e. Meztirîn tîcareta ku îro li Îsraîl tê kirin xutûtê cewî ê Tirkî ne û hê xelkê me zan dikin ku wellahî Erdogan xelîfekî musulmana ye û hamiyê şerefê musulmana ye. Mixabin heta kengî şêx û melayê me û xerîcê kulliyatên şerîa, xerîcên kulliyatên îslamî kengî wê şiyar bin ku ev însanê hana henekê xwe bi wan dike. Mixabin Nuqtekî dî eger em tecawuza vê nuqtê bikin kekê Hecî dimênê mewdûekî dî ku bi me ve girêdaye bi pirsgirêka me bi Kurda ve. Rastî de yanî gelek cara gotin yanî xelkê me nizanim de'wa çi dikin. Te ez dikim di esnayê ku qût bû te behs kir te got hinek xebera dikin. Dev ji xebera biqere Hecî yanî berê got nerazî kir gayet rida nasî gayetun la tudrek yanî ew zehmet e tu xelkê hemikî razî bikê yanî nexasim wê grûpekî gelekî baş hebê yanî ji kurdê mey go hê bin tesîra îslamiyetê ne û bin tesîra xîlafeta îslamî ne û di bin tesîra meşrûê îslamî de ne ew na wê sixêfa bikin wê xebera bikin wê her tiştî wê tecawuz bikin lê Ez mentiqekî dî fêm nakim wextê ku em yanî van kesa te'riye dikin wê yek derkeve ji te re yê bê tu jî ji wa yî. Yanê çawa ji wa me yanî? Yanî di dehinê xwe dê de hinek kurdê me hene we ke'innu lazim e heta ku tu xwe ji Erdogan berî bikê gerek tu xwe ji îslamê derxê. Yan jî hecî gerek cara kesne me hene yanî me'na îbaratê me tu dibê qey fêm nakin. Yanî te bi xwe jî te di esnayê dîayeta vê rojê te sûretek de bela kiribû li ser hatibû nivîsandin Şêx Murşid gotiye eger Daiş musulmanên heqîqî bin ez yekemîn kafir im di dînê îslamê de. Ev îbara yanî min got û ci gotiye. Yanî di ber perlemanê Nerwûcî min gotiye. Lê mixabin xelkê me tênagihê mana îbarê çi ye. Ev mefhûmekî me di şerîetê de em jê re dibêjin mefhûmul muxalefe. Yanî wextê ku ez vê gotinê dibêjim yanî ez serê sedî sad muteekkid im ku DAIŞ eleqê wê bi Îslamê nîne. Ne yê manê wê yek wê rabê wê jê wê ev dînê we û pêxemberê we û Quranê we û Xwedayê we û Yanî ev rastî mentiqekî gî ku ebeden jî nayê qebûlkirin. Ez bi xwe va her sê roja yanî ez mecbûr bûme yanî xelkê ku wî rengî teamulê mir bir dikin ez bi wa înha dikim yanî ez bi wa re nadim nema didim û distênim yanî dawa çil min dike yanî ez însanekî oldarek im bi dînê xwe serbilind im bi pêxemberê xwe serbilind im cihê miletê min wek her miletekî di vî îslama de heye lê ne sûcê min e ku win Yan jî qisûrê ef bikin û mesela ku ez bê win ne sûcê min e ku heta vê deqê gelek ji kurdê me dikevine bin sîbera dijminê xwe de ew ne sûcê min e ew sûcê we ye. Gerek hûn karibin xwe şiyar bikin, gerek hûn karibin xwe ji bê vîn vê bindestiyê hûn hûn xwe xilas bikin. Nuqtekî dî ku girêdayî rastî bi mesela halata me yê siyasî ve. Îro em dibînin yanî şervanên YPG, PYD îro berxwedaniyekê dikin, qurbaniyekê dikin di Efrînê de di himberê Tirka de. Di eynê weqt de dost û hevalê me di ENKSê de jî hê berdewam in di îtîlafê de û hêrî jî berdewam in rûniştina wan a di di li Enqebolê de. Rastî di vir de kekê Hecî yanî Ti carî ez nikarim qebûl bikim yan jî belkî ev gotin ne siyasî ne. Ev gotin însanekî bi kurdatiya xwe diaxivim. Kesê siyasî va gotinê min qebûl nake. Ez ti carî nikarim biberrênim ji enekesê re yan jî ji ey kesê ku xwe bibînê berpirs ji miletê kurd re di vî şerê ha de hê xwe li Istenbolê bibînê. Yan jî ev kesê hana hê xwe bibînê cuz'ek ji îtîlafê. Ji roja ez ne yanî ne însanekî xaricî textiyê me yanî ez berî berî ku hereka siyasî werê tevlî muaredê bibê tevlî Meclisa Wetenî Sûrî bibê ez tê de bûm. Ez bi xweşik baş wan mesela nas dikim. Yanî ji roja ku ENKSê û ehzabê me yê kurdî hatine muaredê heta vê deqê muarede 5 filsê xwe bi wan nedaye. Heta vê deqê heta di meselên tesewur bike ev ne ne bi îtîrafa min e ev bi îtîrafa ENKSê ye. Yanî ENKSê dibêje di qediyekê weke qediya Efrînê de yanî qediyeke girêdayî bi qediya Kurda ve şêwirdariya wê nekiriye. Di qurbana Xwedê me wextê ku meseleke bi te ve girêdayî şêwirdariya te nekiriye tu li ku dirê bûyî? Azam dikim min nîvisan ser Facebookê min gol wane girin hevalê me di enekesê de ewê gol di îtîlafê de bûn hatibûne li cem me me celsekî zikir ji xwe re çêdikir muarada xîdaa wa kir yanî feqîra meşxûl bûbûn bi Allah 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 û henekê xwe bi wa kirin. Mixabin yanî heta kengî Mehsa wa dikir Mehsa qurbana te kes deqîkê biştexelim Mehsa ma ew dîtir bi grafê dikir tu digo medet şêxê min medet e nizanim kerem ke şêxê min. Ev rastî di vir de kekê Hecî yanî em ti carî ji wan biraderê xwe got ene kesê de em mewqifê wana şermezar dikin. Lê di eynê weqt de jî kekê Hecî yanî di musîbetekî weke musîbeta îro de ez an dikim hevseroka çiyêr tê gotin yanî bi kurdî El Heyet Tenfîzîye li Federaliyet Şîmal Sûriye Foza Yûsif Yanî di daxuyaniyekê de gotibû, Eyb e heta niha ku berpirsê ENKS'ê li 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 Îtîlafê ne yan jî li Îstenbolê ne û gerek xwe însîhab bikin. Di eynê weqt de jî mirov berê xwe bidê cemaetê îdara zatî jî yanî wextê ku hûn van kesa hûn eyb dibînin ku ku li ku li Îstenbolê berdewam dikin û heta vê deqê jî hûn dost û endamê wana digirin. Ev jî mentiqekî e'weca mentiqekî nayê qebûlkirin kekê Hecî. Yanî tê dawê li wan dikê ku xwe însîhab bikin û di eynê weqt de jî heta niha tu wa digirê yan jî heta niha hebsçiyê wan ê siyasî hêt hebsê tu zindanê te de ne jî. Rastî ev rexnekî gelekî mezin e ku heta niha hebsçiyê siyasî di zindanê PYD'ê de ne. Ev ne nayê qebûlkirin. Di rojekî weke roja îro de ku dijmin li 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 ez nikarim bêjim nizam çawa bêjim li her çar terefê dinyayê li ser me kom bûne hê tu jî yanî muberirekî didê ku ku hinek kurd berdewam bin di wê xafilbûna xwe de netîce teserufekî weke ya îro ku hê jî girêdayî ne hepsa de ne. Rastî ev mewqif jî ji îdara zatî ji PYD'ê nayê qebûlkirin ji watê xwestin evro ev deqe berî deqeke dî Ku cemî'ê hebsçiyên siyasî hemî kesên ku girêdayî ne bi meseleyên partiye ve gerek azad bibin, îro gerek mecalek, derfetek ji van kesa re bê kirin ku berxwedana xwe bikin. Nuqtekî dî, rastî yanî siyaseta ku enekesê dikê, kekê Hecî li me negire yanî ez nizanim her tim hiceta we ev e, ene yanî PYD nahêle ku em îş bikin. Berî niha jî nîzam nedihişt ku em îş bikin. Yanî ez nizanim Tika tu dixwazê berxwedanekê bikê, siyasetekê bikê, her kes ji te re razî be, nexwe berxwedan li ku dirê ma? Siyasetmedariya ku tu her tişt te re hazir bê, bi izna hemû kesa bê, kurê min jî karê bike Hecî. Qurbanî ew e ku tu di hindir wê ku tu li karibê li ser stiriya bimeşê, hingane tu însanekî munadil î, hingane tu însanekî dikarê bersivekê bidê, welat hêviya rehetiyê bê, heta ku PYD iznê bidê te, heta ku nîzama Sûrî berî niha iznê bidê te, heta ku nîzama Tirkî iznê bidê. Ev na ne siyaset me de ev kurê min jî karê vê siyasetê bike. Ev siyaseteke gelkî rehet e. Ev na tiştek pê acizî pê navê. Ji ber vê yekê rastî eva teqrîben yanî di vê ezma me ku em derbas bûnê de eva nêzîka heft sala heta niha enekesê me ti karekî baş me jê nedîtiye. Yanî yanî tiştek ji milet re nekiriye. Kul ma hunalik diçê û tê ya wê dawa behra xwe bike li li mebera yan jî wê dawê bike heta PYD iznê bidê min bin bin sîbera gola em naxwazin birakujiyê bikin. Çavê min o tu naxwazê birakujiyê bikê lê îro tu bi we hevalê îtîlafê got xayîntiyê dimeşênê. Yanî ez nizanim çi mentiq îro bi hevalê me û dostê me û biraderê me di enekesê de heye. Yanî te berî niha te te digot ez ez te tecawuz nakim, ez tedexul nakim uncuhiyeta ku PYD û fi'len uncuhiyet û PYD dimeşand wextê ku te'del kesên siyasî dikir mekatibê we dihatine girtin te digot ez bersiva wê na nadim ji ber ku em naxwazin şerê birakujiyê bikin. Û îro te ji tecawuza şerê birakujiyê kiriye, te cuz'ekî ji îtîlaf, te en tu naibê îtî serokê îtîlafê yî, îro îtîlaf dijî miletê te ye xayîntiyê dike û tu li wir sekînî ye. Yanî rastî di mentiqê e'wec in bi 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 hev re nameşin. Ev jî di nerîna min de di nuqtekê de ez karim bersiv bidim kekê Hecî. Îro enekesê bi vê bi vê mirîtiya xwe berdewam dike ne sûcê enekesê ye. Sûcê min û te ye û ev kesên ku em dostê enekesê ne, wextê ku me razî bû we muberrîratê wêna bi vî rengê hana. Wextê ku ez û te û endamê enekesê in, em cilikê ji bin van kesa bikişênin ku evna siyaseteke kurê min jî karê vê bikê, hinganê enekesê wel xwe fikirî be. Bes, ji ber ku enekesê xelkê xwe te cîn kirine, dizanê ku çawa pkk ji hevalê xwe re digot, digot tektîka heval, îro enekesê jî karê bi mefhûmekî dî jê tektîka heval û wan dirazênin. Wa sallallahu we barek. Mefhûmekî xelat bû çil enekesê bû çil cem PYDê bû. Ev her du mefahîm ne rastî gelekî xelat in. Îro istimrara vê edem mubala enekesê ev sûcê milet e ne sûcê enekesê ye. Carekê dibê yanî dibêjin ew got dibê rîwayetek heye dibê keyfe ma tekûnû yuwella eleykum. Em bi çi rengî bin wê berpirsê me jî bi vî rengê ha bin. Nuqtekî dawî Hecî got ez dixwazim yanî mecalê bidime te û pirsê got cem te jî hene. Îro di nerîna min de di şerê Efrînê de em ber êşeke gelkî mezin in. Dilê min tê de heye ku ez bêjim ê bi ser jî bikevin. Bes naxwazim manewiyata jî bişkênim û ez dixwazim her tim yanî wezîfa min rastî ez îro û di şerê Efrînê de ez wezîfa xwe dibînim ku ez manewiyata hildim. Lê di eynê weqt de jî yanî gerek mirov yanî jevre tiştekî bêjê. Îro dostekî me nema. Ew jî netîca ku PYD'ê di nerîna min de ew siyasetekî xelet bû ku şervanê me çûne Reqayê û Dêrezorê Hecî. Ew mewqifekî îro gelekî xelet bû ku îro hişt ku ti dostekî ereb ji me re nema. Îro em nabînin. Em bi xwe tenê ne, em bi tenê hawara xwe dikin. Em kesî nabînin. Her kes ji me dibêje qenc bo tê. Her kes ji me dibêje ma nayê bîra we. Yanî ev derbaskirina PYD'ê di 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 Reqayê de û Dêrezor de rastî êşeke gelekî mezin ji me re çêkir, yanî dostek ji me re nehişt. Ji ber vê yekê dostê min, hevalê min belkî min xelat jî dibînin. Lê ev di nerîna min de ez vê dibînim. Îro ji bo xilasbûna Efrînê însîhabek lazim e, teracuek, xitwe îlel wera lazim e. Ew xitwa îlel wera ji du nuqta ye Hecî. Nuqta ewil go PYD sefheke spî bi vekê ji biraderê xwe yê ehzabên enekesê de wa tecrûbe bikê. Heta niha heta niha enekesê derewa li me dikê dibê ez bim zê wilo bikim û PYD ne mecayê PYD jê tê xwestin wê isbat bikê ji me re. Divê ji divê van kesa azad bikê ku em wan kesa vê ci em bibînin ka fi'len wê karibin berxwedanekê bikin yan na. Heta niha em di wehmekê de eyîşîne. Ji ber vê yekê ji PYD tê xwestin ku yekser ji vê deqê çêtir e piştî du deqe dî, vê saniyê çêtir e piştî saeteke dî ku cemî'ê hepsê xwe vekê û sa derkevin. Xelkê me yê ku siyasetmedar in di ehzaba de azad bin Rojavayê Kurdistan xizmeta xwe bikin. Ev nuqta herî giring e. Nuqta di duwa, ez vê derece nizanim ka wê dost û hevalê min nerîna min şaş dibînin yan na. Ez dibînim kontakek kontakek li gel DAIŞ û PYD'ê xwe bikişêne ji Reqa û Dêrezor heta ku DAIŞ di Reqa û Dêrezor de ye Tirk nikarin nêzîkî me bibin. Heta ku DAIŞ mewcûd e em ê di bin sîbera hîmayeta dûwelî de bin. Lê roja ku DAIŞ înha bibe ha ev felek wê ê serê me. Kîjan kîlîk bê, bawer ke ku şerê DAIŞ berî du sala xilas bûba wê ev êş berî du sala bû. Ji ber vê yekê belkî di nerîna gelek dostên de yaw şêx di behsa çi dike? DAIŞ? A keko DAIŞ. Ji ber ku DAIŞ di fikra we de ku yanî DAIŞ munezemekî îslamî ye, DAIŞ ew jî biznisek e, tîcaretek e. Ya bext men nefe û istenfe. Îro wextê ku DAIŞ heta ku DAIŞ berdewam e bi nefesekê welew bi kêmanî bê, welew bi biçûk bê wê piştgirtî ji PYD'ê re ê kirin. Lê PYD'ê xwe qurre bike, DAIŞ înha bike bi yekcarî dijmin te vala bûwe. Ev nuqtek û belkî ev nuqte nizanim ka ser meydana waqi çi miqdarê îmkaniyeta wê maye ku DAIŞ careke dî vegerê. Ev nuqtek. Nuqta di duwa le'na Xwedê li Beşar el Esed bê û le'neta Xwedê li nîzamê Be'es bê. Bes di eynê weqt de kontakek li gel nîzama Be'es derbasbûnek bê bi rengekî ji renga xutwe îlel wera bê çêtir e ku cêş li kur bê û nîzama tirkî bê. Ez bi vî rengî karim xelkê biparêzim we îlla yanî heta kengî wê PYD karibê ber xwe bidê. Yanî Xwedê Teala pê re bê. Wallah deayê min bi wa re ne ku Xwedê Teala nusreta wa bike, Xwedê Teala hezîmeta tirk û hevalê wêna bike ala ehwen sebeb. Bes ser meselekî eskerî îro Qeweta teyeran piçekî bi gelkî zehmet e û Efrîn muhasara ji her çar terefê xwe ve yanî PYD yan jî YPK îtîmad kiriye li ser mexzûnê xwe yê sîlahê îstratejîk û cem xwe hilandiye. Ev na heta çiqasî wê bikişênê Allahu e'lem. Lê Xwedê Teala bi ware bê, Xwedê Teala wa biparêzê, Xwedê Teala alîkar bê, Xwedê Teala bike her fîşekek ku bavêjin ku bi sedê tirka pê bikevin. Lê xutwekî dî jî divê mirov hesabat me dî bikin. Belkî dostê min dibê yaw şêx piştî şeş sal ez behsa nîzam dikê. Erê keko, piştî şeş sal e heft sal ez behsa nîzam dikim ji ber ku nîzam îro kurê Rûsya ye. Heta ku mesleheta duwelî çi Rûs bin çi Emrîkî bin ku mesleheta we bi me Kurda re nebê. Ti alîkariyê ji me re naqedimên Hecî û serê te sax. Ez ê navdarekî dime te qedeha kava xwe şêxê min. Ez nizanim şansê min e şansê te ye şêx miqabilî min û hecî jî pê re hevpeyvînê dike çiqa xweş a. Kamê kî zora kî bê. Şêxê min gelek nivîsandin bi rastî em gihana warê leşgerî xwestek yanî çi bangê dişênê ji bona hêzek heye ava bûye got ji wat pirsê dibê tu çima tu pêşmergê rojî dibê ez çûma min xwe perwende kiriya min xwe deribandiya got rojekê bi rastî ez werim rojava ez ez xwînê birjênim îro ez bawerim ji wa pêşmergê roj tê xwestin Gelo wek xwendina te ji erdê re sûncê kê ku ev ku kes behsa wa jî nake. Nabê wela danûstandin jî çêbû. Sebeb çi ye ji bo çima yanî? Wela Hecî mixabin yanî şervanên roj ew jî yanî hêzekî me yî kurd in, welatparêz in, feqîra xwe amade kirine ku qurbaniyê jî bikin. Lê mixabin netîce şerê ku nabeyna yan jî fitna ku nabeyna ENKSê û TEVDEMê de ev feqîr û belengaz li wir winda bûn. Ji ber vê yekê min got jî di axiftina xwe de, îro ji PYDê tê xwestin ku wê cilikê ji bin lingê ENKSê bikişênê. Çi muşkile heye yanî ez wê fêm nakim çi muşkile heye ku quwatê ermenî bin, suryanî bin, erebî bin wê karibin muşarekê bikin bi rengekî gelekî azad bi PYD'ê re, bi YPK'ê re û çima li reşkelê roj nikaribê. Rastî ev na kêmasîkî gelekî mezin e di kevê rexê PYD'ê de. Di PYD'ê tê xwestin ku vê cilikê ji bin lingê ENKS'ê bikişênê û ev na umîda me ye rastî mixabin yanî berî ez zan dikim duho bû pêr bû kekê Salih Muslim di daxuyayînekê de got ku yanî ew hêz mureheb bihî yanî bes ku halê hazir em ne muhtac in. Ez nerîna min de kekê Salih Muslim tu şaş î. Tu şaş î. Ji bo çi heta niha zarokê me derve ne? Ji bo çi ew xortê me ku xwe feqîra xwe amade kirine, xwe hazir kirine ku qurbaniyekê bikin ji bo welatê xwe, bo heta niha nikaribin karekî ji miletê xwe re bikin? Bere yanî rê bê vekirin, ew kesê hana bere were bi serbilindayiya xwe, bi ala xwe, bi resmê ku dixwazê hildê, çi pirsgirêk e yanî? Îro, îro pirsgirêka min kekê Hecî ne hildana sûretê Ocalan e û ne hildana sûretê Berzanî ye. Îro pirsgirêka min go dayikek tê kuştin. Îro pirsgirêka min go zarokek tê kuştin. Îro pirsgirêka min go malbatin têne birçîkirin. Îro pirsgirêka min e go Efrîn hemû wê de mirê. Pirsgirêk ev e kekê Hecî. Pirsgirêka min ne wala kî sûretê Ocalan dihildê û wê kî ala Berzanî hildê û wê kî ala YPKê hildê. Ev bo min hemû rastî şekliyat in gelekî yanî ji min re ne giring in. Bi qeder ku giring bê ku ew rihê biratiyê di navbeyna her du hêza de bê kirin, rêk ji wan re bê vekirin, çawa rê ji Sotoro tê re vekirin ji wan re jî bê vekirin. Yanî me PYD PYD di di tecrûba xwe de rastî yanî tecrûbekî gelekî hêja şanî xelkê kir di qebûla kesên başqe de, di qebûla ereba de, di qebûla çeçana de, di qebûla siryana de, di qebûla mesîhiya de. PYD nemûzecek bû di di ji alemê hemikî re got çawa xelk qebûl kirin. Lê PYD îmtîhana xwe de şikest, destpêka got nikarîbû birayê xwe yê kurd qebûl bike Hecî. Em bi hêvîna ku ku her terefek siyasî ku li xwe vegerê ez bawer im wek şervan, wek esker ti carî ew ne hemberî hevdu nasekinê û ez bawer im yek li li gundê Sihêla ye û yek jî kê li Efrînê lê pev re diştexilin lê Xwedê mala siyasetmedara xwe rake şêxê min. Şêxê min xurtek xortek heye dibêje hevalê min e Şêx Murşid Xiznewî dibêje sual jî kiriye û bersiva xwe jî daye. Dibêje mirîdê şêx gelek hene û terîqa Nexşebendî gelek Tirkî hene. Gelo çima wa bi kar nayênê ji bo xatirê fethandina Erdogan? Te dît madam serokê wan Nexşebendiya vay fedihênê. Ê vê cema bê çikre ji mirîda. Kerem ku tu bêje Wallahi Hecî yanî silav yanî ji wî biraderî re mirîdê min nînin bira. Wek Neqşebendî gotiye te dît. Wek terîqa Neqşebendî ha. Ew di wir de di wehmekê de ye. Em ê şexsiyen ê miz îtîrafê di mirî de nakim. Min dost û ehbabê weke te hene. Ez bi xwe sofî û mirîd cem min nemane. Yanî ew sofî û ew mirîd min tecawuza wê nuqtê kiriye û min xwe jê xilas kiriye. Ew uqde mir nemaye. Ê min întîha kiriye. Lê lê ewna rast e ku di mirîdê malbatê hene. Ewa rast e gotinekî di cihê xwe de ye. Malbata Xiznewî îro yanî rastî jimarekî ne hîndik ji mirîdê wana li Bakurê Kurdistanê hene û berî sê roja jî ez dikim li ser Stêrk TV bû min daxwazî kir hem ji malbata Xiznewî û hem ji mirîdê wan jî got yanî şiyarî vê nuqtê bibin karibin yanî hevdû şiyar bikin lê La îlahe îllallah. Em carekî hecî di 2004 a de bavê min hate girtin rehma Xwedê lê bê û miriyê we bê. Fe em pê re çûne cem emni siyasî. Li emni siyasî bavê min gazin dikir wek dibêjê nû çima hûn min digirin? Yanî min çi kiriye? Yanî ez insanekî museqef im, ez insanekî alim im, ez insanekî yanî xelkê şiyar dikim, yanî wezîfa min alîkariya xelkê ye, min qencî kiriye fe bi talî çima hûn min digirin yanî hel cezaul îhsanî illel îhsan. Tê bîra min dabitê emin hecî ser kursiyê xwe rabû û hat kursîkî dî miqabilî bavê min rûnişt. Jê re got ku ez niha karim tişkî dî ji te re bêjim. Got heta ku ez ser wî kursî bim ku ez nikarim bêjim. Got niha li ser vî kursî ez ê tişkî dî te bêjim. Got em nikarin wek hikûmeta Sûrî, wek emin, em nikarin her kesekî musulman em unsurekî emin jê re dinin muraqeba wî vî însanê musulman bike. Yanî îmkanatê me yî maddî, îmkanatê me yî beşerî alîkar mer nakin ku em her oldarek unsurekî deyne ber wîna. Ku ji ber vê yekê îstratîciya me ew e em bi ceheşayî kerema we behsa Sofiya dikir digot ev ker in bes e ku em karibin resenê kera em bixine destê şêx de û resenê şêx di destê me de bê em tehekum û wa bikin. Febitalî ya Şêx Meşûq ti însanekî wextê got xelkê şiyar dikê ti diddê meşrû'ê qewmî. Vê ji bîr neke Hecî îro yanî sofiyê me jî îro gelek kes hene mustefîd in ji Erdogan. Gelek kes hene yanî îmkanatê wan jî ji hizba Erdogan tên. Febitalî ji mesleheta wa ye bi kêmanî ed'eful îman go sukût bin. Ed'eful îman go mirîdê wan medbût bin nikaribin ey teweccuhê bikin bi kêmanî tehyîda wa bê kirin û mucerred go karibin tehyîda wî miletê musulman bikin Erdogan bi ser dikevê. Ji ber vê yekê murahena min ne li ser şêxa ye rastî û murahena min ne li ser mala ye û murahena min ne li ser xerîcê şerîa ye. Murahena min li ser xelkên biaqil e ku bi aqilê xwe bifikirin. Ev e wezîfa ku ez karim bikim ku em xelkê şiyar bikin Hecî. Şêxêm ez bi xwe rim malak ez nizanim te dît biraderekî me ji ola Êzidî hevalekî min li piçûçkanî behsa malakî kir ku malak heye vê demê Ew jî qey şaşikek li serî wî ye malayê bes bi şaşika gelekî tavêjê şervanên YPG'ê şehîda bi taybet şehîda dibêje ola îslamî dibêje ew qatil in û ê tirk şehîd in û bi zimanekî kurdî dibêje yanî. Ka tê çi bangê kênê van va ev malayê wilo ku ku di riya wî re ku heta beram vekiriye bêjin ku yek werê dengî guhdar kê bê ez hew misliman dû vê gotinê wekî kurd dengî guhdar bikê belkî bersivayî ev bê ka banga te ji warê çi ya. Hecî yanî rastî niha musulmantî yanî îslamiyet yanî ji dema pêxember e di riya Qur'ana pîroz û hedîsên pêxember de eleyhî selatû weselam de daketiye. Eger tu li gorî vê îslamê bimeşê, ez teheddî pê re dikim ku bêjê şervanê YPK'ê qatil in û ê tirka şehîd in. Bes wela hecî eger musulmantî jî cem wana obdatêrîng bibê bûbê modêla 2018 ew bêje bi xwedê hecî qudreta min jêr nîne. Yanî ez nikarim mucara wê bikim. Yanî go ev însanê hana weke ez nizanim bi kurdî navê wê çi ye weke bi erebî jê dibêjin herba ku her sal karibin çermê xwe biguherin modêla 2018 me re çêbûbê îslam wela hecî ez na nikarim bersiva wê bidim. Lê wextê ku win behsa Xwedê û pêxember ji min bikin, win behsa Quran û hedîsa ji min bikin hişkere ye, wadih e, li gorî hedîsa pêxember eleyhî selatû weselam Pêxember dibêje, Sehabîk hatiye cem wîna dibê ya Resûlê Xwedê, eger yek hat dixwaze mala min talan bike, ez çi bikim? Wek gon hat Tirk hatine Efrînê yan em çûne cem Tirkê Hecî? Hecî, dixwazin bersiva min bidê. Yanî heye pekê çûne Hatayê yan Tirk hatine Efrînê? Ana helbet Tirk hatine. Tirk hatine Efrînê. Wekî ku hedîsa pêxember e, sehabî jê sual dike, dibê ya Resûlê Xwedê, eger kesin hatin min talan bikin, mala min talan bikin, ez çi bikim? Pêxember eleyhî selatû weselam. Şêxê em dikete sekinî. Şêx. Şêxê em dikete sekinî nizam weke rahat dîse vegerî bes hîn sirêta neçûye. Ez hêl cem wam ez bixwarim newlo. Ez bixwarim hêl cem wam kam ez inim. Nîna murşida xelas bike êdî ji ber me piçekî wextî bidê qurban mudaxelat nînin pirs hebin ez li vir im ha ez li vê derê me dîsa jî min got ewa şêx çû lê hecî dimênê hecî maya ji kehta dîsa şêxê em derbas bî erê erê çawa bikin em zorê dibin çawa Na qurban qurban admin çima hûn hiç xêfa namên mexrab wala alemên behdlat misxêfa hûn ku derê ez nizanim. Ka bes şêx şêx got vegere hey got vegere hey qurban xeberan pê bixe bes bes lavekî bişîne. Mudaxile nînin na qurban dilgeş û kekê ata û biraderê ku dawa mudaxilat kin mudaxile nînin bera em Şêx Murşid Xiznewî me wextî nakî biriye em dixwazin van mala û sofiyên ku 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 aqilê xwe xwarina ji dû ey weka Erdogan û dibêjin sultanê Îslamê ye bera bera dengê şêxa şêxê ola Îslamê jî bikin bêmezên bê rastiya Erdogan çi ye û û û û çi dixwe û çi dike di Îslamê de. Ka şêxê min ez nizanim hekir tu hazir bûyî. Ka ez bêjim hekir şêxê min hazir bê. Qurban kesê admin qurbana ma heya jî hebê. Şêxê min nizam te tiştek nenivîsandî ez biharim tel vê derî. Şêx Murşid Xiznewî. Em ê bendayî bin heta derbas bê. Belkî şêxê min got amade bûyî hema dîsa silavê bişîne. Em ê te derbas bikin. Ha qurban wext tenge wext tenge heqê te heye û mafê te heye îro me şêx girtiye mînakî tiştê heyî em ê pirsê xwe jê bikin ne ji ber mesela tu kurdî ya tu ne kurdî tê werê ew ne em ne dûyî warî dine dilo. Ka beraber şêx jî derbas bê şêxê em tirkû derê mayî. Hadi bide sual limaza Bedr Hus. Qurbana te me deqekê bes ez hej hej sixêfa hebin ez rica ji we dikim zanê em hatine behdlandin sixêfa lê heme Şêx Hisame nekê. Şêx Hisame kê bi Xwedê Hecî Diya jî bistênê. Şêxêm dikê Şêxêm bira. Deqekê bes. Deqekê. Bijî berxwedana Efrînê. Her bijî. Ev xuyaye şêx ji hemû ara derket jî. Deqekê qurban, deqekê. Ya hingî dilê min şê çarekê zedê çareke xweş ku derênim. Xizmet divê mala Elî de hindika. Baş tê me çavê teva kamê em li benda şêxo bên vê dema hay kurtî hay ji ber ku roja sebtê jî kî dîsa mêvanê malpera malperê me Tirbespiyê ya ya navê wa bi erebî ne malpera hejêkirina Tirbespiyê sefha Tirbespî Muhabbet Ecmauna her wiha malpera şebeke Tirbespî News û her wiha Tirbespî bajarê me û yê mêvanê wê jî dikeve malê we de jî û jî lê guhdar bikin. Kî ji mir dinivîsêne dilo? Ka şêx nenivîsandî hîn şêx nehatiye na. Ez bixwarim hîn şêx nehatiye. Ha, ena murşid deqekê deqekê min dî deqekê deqekê deqekê. Ka xwedekî nûsandê xwe kêm bikin. Ka şêxê min ketî ku de? Temam. Ew pirsgirêkê cem te çêbû temam. Saet xweş dilo te ji min re got te got dinivîsê nêwaz min jê re şiyan ser Erê min dît min dît wan min jê re şiyan dibêje heta gorê girtin bi ma bi çawa çêbû. Hecî. Ha çi bû? Hecî te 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 telefon heme xira kir bira vî telefoneke dî me bikaranî. Ha bira va telefon hene me dine babo şêx û tisax. Kerem ke bira kerem ke. Tu sax be Hecî. Ez nizanim kal Kerem kûdê ke bira qut bû jî Hecî bira Xwedê bibûre. ha bira em hît em Em li ser em li ser em li ser em li ser bersiva wî melayî bûn ez em dikim. A a a Min got min got Belê Hecî, min got hedîsa Pêxember silavê Xwedê li ser heye, sehabî hatiye cem wî na dibe ya Resûlê Xwedê eger yek hat malê min talan bike. Ez çi bikim? Pêxember eleyhî selatu weselam dibêje nehêle malê te talan bike. Dibe ya Resûlê Xwedê eger raşt e çek ez çi bikim? Dibe tu jî raşt e çek û bersiva wî bide. Dibe ya Resûlê Xwedê eger min ew kuşt, dibe ew di agir de ye. Dibe ya Resûlê Xwedê eger wî ez kuştim, gotiye tu şehîd î. Ez em dikim li gorî vê hedîsa sehîh ber her kes şêx bê, mela bê, xerîcê kuliya şerîa bin, bere rajne vê na bikne hedîsa Efrînê û Tirka de û bere bersiva me bidin. Yan jî yan jî di fikra wa de ku xelkê Efrînê heme kafir û murted in û Erdogan însanekî musulmana ye. Ber herin 300,000 qehbik bere di bin bin îşrafa Erdogan de ber bigirin paşî werin bersiva me bidin. Belê Hecî, ev bersiva wê suala te bû. Belê qurban sê çar suala dîtirê hene em naxwazin xorteke tît ez ê bi erebî bixwînim dibêje wên dor li mesacid fî hazî halat Tirkiye am tuqatilna bi ismi dîn û cama kul alam al aghbiya علينا كأعداء ونحن وين شيوخنا وين علماء الدين الأكراد. Wala bila nizanim yani ez ez jî ez jî weke wîna ez mutefacim yani îro me kes li yani li dora xwe nedîtiye heta ev du roj sê roja yani di serê min de ye ku em daxwaz bikim inu ka kesên bes xerîcê kuliya şerîa bin em daxuyaniyekê derxin em tewqîekê çê bikin lê rastî ez mutereddid bim her tim teracuh dikim Kesî nabînin. Yanî eger em behsa xelkê Rojava bikin îro belkî heyeta ulemayê musulmana ye ku Seydayê Mela Mihemedê Xerzî ye, Xwedê Teala jê razî be emrî dirêj ke înşallah. Ew yanî bi piştgirtiya vê meselê dike. Heke ez birayê wê feqîr bim başqe bi Xwedê em kesî dora xwe nabînin. Em belengaz em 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 tenê li derve mane yanî. Û hûn jî bela xwe ji me va nakin, hûn jî dibêjin ev musulmanê we wilo, musulmantiya we wilo hindik maye ku em jî bikevine malê xwe de deriyê xwe li xwe darin em xwe bêdeng bikin. Ew jî maye hecî ha yanî bi kur sera. Na na şêxê ma çima ma ma Şêx Seîd ne ne şêxekî kurd na na. Na na ez behsa ez behsa ez behsa vê deqê dikim yanî elhamdullah dîroka kurda bi şêx û mela zengîl e yanî bes ez behsa Îro êrîşek heye, îro pirsgirêkek heye li Rojavayê Kurdistanê, li Efrînê. Yanî mixabin ti dengekî wilo bi qewet jî li Herêma Kurdistanê jî em deng nakin. Jê zêdetir îro kes hene yanî li Herêma Kurdistanê ulemaên mela ne dijî vê meselê ne piştgirtiya Erdogan dikin li ser menabirê camiyên Herêma Kurdistanê û hikûmeta Herêma Kurdistanê Xuya ye la hewle lehu we la quwwe yanî îro yanî mestirîn kesê gunehkar dibînim Elî Qeredaxî, Elî Mihyedîn Qeredaxî yek ji wan kesa ye ku serokekî ji serokê Ixwana ye, kureke ji kurê Ixwana ye yanî îro rîaseta heyeta Ixwana dike, Heyet Îtîhad El Alemî li Ulema El Muslimîn, ew jî dikaneke ji dikanê Ixwan Muslimîn e, ew jî însanekî yanî li Hewlêrê yanî qedrê xwe digirê ji hikûmetê, qîmetê xwe ji hikûmetê digirê, îro piştgirtiya Tirka dike di dijî miletê Kurd û li Hewlêrêk azad e yanî nizanim ev demokratiyeta ku hûn ketinê de yanî rastî pirsgirêk me re çêkir. Şêxêm. Xorteke nivîsandiye, ez ê bi erebî ji te re bêjim, bêhtir ku ez bi erebî nivîsandiye. Bêje hel Efrîn kanet ke Kerkûk sefqa tîcarî ye. النظام السوري والروس من جهة والأمريكان والأتراك من جهة أخرى. الأمريكان سمحوا للأتراك بالقضاء على المشروع الكردي وبعد ذلك سيتم تسليم عفرين للنظام. Ev wilo nivîsandiye. Wela Hecî yanî cem min tesewura min de fe'len yanî Efrîn sefqek bû nabeyna van dewleta de yanî çi Tirkî, Rûsya, Emrîka, nîzama Sûrî. Yanî di nerîna min de ji bo ku Tirkî bigihê vî heqê hana karibê meşrû'ê Kurdî bişkênê, Tirkî razî bû ku metara Ebû Zuhûr bikeve destê nîzam de û di rojên werê de wê nîzama Sûrî wê derbas bê Idlibê jî. Yanî Idlib wê nîzîk de wê Tirkî wê xayintiyê li wa jî bike ji ber ku ev nerîna min de sefqek bû yanî muqabilî ku çavê xwe bigirin ji Tirkî ku derbasê Efrînê û Rojavayê Kurdistanê bê muqabilî wê jî wê Tirkî karibê gelek leşkerên ku xwe muarada hesêb dikin û wê karibê wa bikişêne û di eyne weqt de wê Idlib ê teslîmkirin ji nîzama Sûrî re. Rastî di dilê min tê de heye ku ez bêjim Go yanî Efrîn teslîmî nîzam bibe yanî belkî go teslîmî nîzam bibe bajêr milet bê parastin ji ji qesfa tirka. Bes ez tewir dikim yanî ew merhele tecawuz bû yanî îro piştî go tirkî daxil bûwa ew merhele tesewir dikim tecawuz kiribû yanî gerek berî niha xutweke wilo hatiba kirin yanî ê min Di nîzama Beşar nîzamekî qatil e, nîzamekî faşîst e, nîzamekî xirab e, nîzamekî pîs e, lê neynûka Beşar El Esed hêja ye bavê muarada Sûrî. Ev cem min bû mebde rastî yanî. Ê min ey însan di muarada Sûrî de yanî min tecrûbe bi wan re kiriye. Ji 2011 ve de ez zan dikim Hecî tu baş zanê tu mire bûyî yanî mu'temerek nebû, civatek nebû ji ê muarada Sûrî ku em ne tê de bûn. Ev qirêj e, ev tas e, ev himam e. Yanî Beşar el Esed di hemberê vê muarada ha de rastî melaîket e. Tevlû ku Beşar el Esed yanî ez naxwazim yanî şaşka xwe fedî dikim yanî ku ez ez gotina bêjim bes ker kurê kerê ye yanî. Bide sofî. Bide sofî yanî ji bedila min ve yanî ji bo xatirê ji bo xatirê ew ew kurdê mî ku mixedder e got fikra wî de ku ez piştgirtiya nîzam dikim. Wala şêx wesfê nîzam didê, şêx hevalê nîzam e. Ne keko. Ez ne hevalê nîzam im. Bes wextê ku mesele kete nabeyna nîzam û muarada Sûrî de, min di min di mu'temerê Qahîre de gotiye min got îza kanet hakeza hiye muaradetukum femerheben Beşar û ez îro kurê xudanê wê gotinê me. Fi'len eger muarada Sûrî fi'len derket bi vê qirêjê, derket bi ev firaza muarada Sûrî, merheben Beşar yanî çi mişkileye yanî. Erê bes em ji bîr nekin jî deyî bikin ha xortin dema tê şêxê şehîd e şehîd ket belkî hingî emrê wa 12 13 salî bin belkî tê jî negihiştina ji bîr jî nekin ev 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 silta got behsa wa dike Şêx Murşid Xiznewî got bavê bavê me Kurda û bavê Şêx Murşid Xiznewî jî got xistê sê qet û û bi destê wanakê hatiye kuştin Şêxê şehîd e vî tiştî ji bîr nekin Bes helbet gerek hûn ji ber xwe fehm bikin mebesta Şêx Murşid Xiznewî jê çi ye. Hecî Hecî ji ji 2006 ve tu mutelî yanî ji 2006 ve heta 2011 de ez zan nakim yanî bajarek di bajarê Ewropa de mabe ku em ne li wan meydana bûn dijî nîzama Be'sî faşîst û mixabin îro yanî gelekî bi min nexweş e ew hevalên ku me bi wan re xizmet dikir di Yekîtî Kurdistanî de di Yekîtî Kurdistanî de me bi şeref û namûs dikir. Ê îro mixabin bi me gelkî giran e ku ew kesên ku xudanê wê şîara şeref û namûsê bûn di Yekîtî Kurdistanî de îro îro yanî ez nizam çi ez dixwazim mulatefê di gotinê xwe de bikim Hecî eva bela xwe jin veke. Şêx wela şêx go go ger dibin kes nikare wana. Nebirî min tiştek ji xorta re got 2300 kes bû kenî. Min got û çû pişte tê ji xwe lê Hisênê. Şêx îmkan çareserî çi ye qurbana te menha îslam te şirove kir îslam ne hemberî xwîne ye û îslam dîn ê got ji xwe re dînê rastî fehm kiribê ji xwe fehm kiriye bes ez qurbana te me em kurd in me xwe fehm nekiriye dîn ser sera ser çava hemû olê cîhanê ser çavê me bes şêx ka em çi ne em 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 çi ne gelo ez kurd im ez ne kurd im ez Ez hizbî me, ez. Bersiva wêna Hecî, bersiva wêna, bersiva wêna gerek her yek ji xwe bikê. Pirsgirêka me ev qas sal derbas bûn ji ber ku hûn hêviya cewabekê bûn şêxekî. Ya hûn hêviya cewabekê bûn ji siyasetmedarekî. Şêx û siyasetmedara ji xeyra ku mala me xira kirin tiştek ji me re nekirine hecî. Ji ber vê yekê tevlû ku ez şêx im jî ez ji we re dibêjim hêviya bersivê ji min neme. Ti bersiva xwe bide, ti biryara xwe bide, ti li mesalihê xwe bigere, ti meyzêne mesleheta miletê te li ku dirê ye. Wextê ku mesleheta miletê te derka îslamê bike bira oxira te ya xêrê bê. Bahwer ke hecî yanî ez ne gelkî muteşewwiq im ku yanî ku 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 hûn xelk ser îslamê bin. Milyar û nîvek musulman e yanî ku 20 melyon kurd jê derketin bahwer ke wek got nuqtek av ji behrê derxê. Yanî pirsgirêk gelkî nîne. Kul ma hunalik ez ji kurda dixwazim ku ne însan ne atifî bin. Ne însanekî reddet fi'l bê wela le'net li îslamê bê yan le'net li nizanim kê bê û ez ez nema musulman im û ez nema ev ridûd fi'l in. Wextê ku em bixwazin em em bersiva wê bidin gerek her yek ji me karibe xwe xwe bibîne xwedî xwe bibîne xwediyê ji vê mesela ha re. Hecî heta niha ez tesewur dikim yanî piraniya miletê me xwe hesêb nake berpirs ji vî miletî re xwe hesêb dike yanî şêx hene, siyasetmedar hene ew ê xizmetê bikin. Ê me wî mirûniştîne. Kengî bakirine me, kanî şêx, kanî siyaset, kanî ehzabê me, kanî Emrîka, kanî Rûsye, ev wezîfa me ye, ev 13 14 sal e ez em dikim di Ewropa de ev gotin me digot yanî. Gerek her yek ji me xudanê mesûliyetê bê. Îro ku ez û te xudanê mesûliyetê be, ene kesê nikarîbû vî rengê hane teamul bi me re bike yan PYD'ê nikarîbû xelkê jî bigirê. Hecî, her du gunehkar in. Ez her dika yanî berî nakim ji vî gunehî. Bes îro madam şer ketiye nabeyna PYD'ê û nîzama Tirkî de, ez PYD'ê me heta hestû. Madam şer ketiye nabeyna YPK'ê de û nîzama Tirkî de ez YPK me heta hestû. Û bere kes teweqû neke, nîqaşê mir bike, bê wela YPK hebs çiyê wê hene, YPK nizanim kî heye, YPK. Ew hemî ez qebûl dikim di bin seqfê kurdayetiyê de. Ema di bin seqfê ku PYD hemberî nîzama Tirkî ye, ez PYD me heta ê razî razî ê nerazî sed dîwar heye ber serê xwe lêxê. Sed dîwar heye ber serê xwe lêxê. Piştî ku em ji nîzama Tirka xilas bibin, ez jî weke we ez dibêjim bes e ji PYD'ê re ku vê qa diktatorî ya ha dikê. Lê di hemberî nîzama Tirkî faşîst de ez PYD me heta hestû. Gulê şêxê min, ev ev hestê kurdewarî ne. Wextê ku ez li hemberê dijminê xwe ez ez ne bi birayê xwe yê Kurd re bim. Wextê ku ez bi dijminê xwe re bim, Kurdîta min çima? Ku ê got Tirk bêjê bê PKK terorîst e, PYD terorîst e, Demokratîk Iraq terorîst in û ez ji wan re erbê wela xebera te ya terorîst e, ez çima û Kurdîta min çi ye? Divê ku li xwe bipirsê Kurdatiya xwe. Şêx gelek xorta nivîsan tê di nav işte axiftinê de ve te wek rica ke te şand ji tevdemê re wek me hemû jî nivîsandiye hebisçiya berdin. Xort nivîsêne dibê şex ka çi deman cem te heye ku ew hebisçî ji zindanê derketin û tevî cêşin hur nebûn. Yani ez biharim hijmar cem te heye yani te fikra te ku belkî 20,000 insan in. Destpêk destpêkê de hecî em nebûyê sû zannê ne yanî ku ew kesên ku yanî berxwedanekê dikin ew jî kurd in, ew jî însan ne xudan xudanê qediyê ne yanî em ne nebûyî rengê mentiqê texwînê ne ku em van xelka em hemikî î'tîbar bikin xirab yanî fe ev mentiq merfûd e yanî wela em wa berdin wê bigine Ceyşil Hur ez bi berdanê re ber bine berdan ya di duwa ez fera dikim û ez vê tebenî nakim. Ez îtîbar nakim kesê got hepsê de ne feqîr e îro wê derkevin wê bibine hevalê Ceyşil Hur. Bes ferad dikim û cem me di ilm de dibê ferdul mustehîlî caiz. Feradan eger derket û bû hevalê Ceyşil Hur wê oxira wî ya xêrê bê. Bay bay. Em wextê ku em nêzîka 3 milyon Kurd li Rojavayê Kurdistanê wextê ku 5000 gihane DAIŞ qey çi muşkila me heye? Wextê ku 5000 gihane Ceyşil Kur qey çi muşkila me heye? Qey îro îro qey vê deqê kekê Hecî qey hin kesên Kurd ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê yan mixabin ji Kurdên Bakur qey li gel cêşê Tirkî û Ceyşil Kur nîn qey? Pirsgirêk çi ye? Her tim di evna ne tiştekî girêdayî ye bi me Kurda ve yanî xayin eger peyde bûbûn yanî ne nav me Kurda tenê de ne ku em em tenê ji mexlûqatê Xwedê Teala ne ku ku Xwedê Teala musîbet û bela aniye serê me ku xayin û çete hema di nav me de tenê de hene. De here bigere ewan Filistînê bê çiqa çetê way Filistînê hene. Fe fara dikim teban. Ez tebeniya vê gotinê nakim, kesên ku îro di hepsa de ne, di zindana de ne, însanên di ber qediyekê de ne, di ber fikrekê de ne, di ber bahweriyekê de ketine wê hepsê de, ez husn û zennê ji wan dikim, ez di bahweriya ku ev însan welatparêz in ji mû te bêhtir, ev kesê hana dilşewat in ji mû te bêhtir, lê ez fera dikim ku ev kesê hana derket ji hepsê û çû ma ez kefîlê yanî xelkê me ku ez xelkê yanî bigirim ku negihîne Ceyşil Hur, wey oxira wî ya xêrê bê ne hezar carî me'esselamê, ne me'esselamê. Peki hinakî bera hej nav meherê baş şêxêm yek hewl û nivîsandinek kiriye ma ma wavêt. Şêxêm pirasî wilo yek pirs dike dibêje te dibê şêx wextê got te te extaruke beyne el islam û kurdiyeta te kîjanê ixtiyar dike û çima? Yanî ev sual esasen merfûd e. Hecî, Helbet. Sual merfûd e, yanî ez ê çima ême kevmena beyna di îxtiyara de de îslam û kurdayetî. Îslam û kurdayetî bi hev re karin bimeşin bê ku ey pirsgirêk û şikir ji Xwedê re ez bi kurdîtiya xwe serbilind im ez kurê şehîdekî me û ez însanekî bi şaş û cibe me îmamê mizgeftê me. Yanî her du mire dimeşin heta ku ez karim bikeve navbeyna di agira de. Îslam ne dînê Erdogan e heta ku ez yanî terka Îslamê bikim ez bi Kurda re bimênim. Û Kurdayetî ne ya Berzanîya ye û ne ya pkk ye heta ku ez bikeve navbeyna di agira de. Kurdayetî şerefa her însanekî ye. Ew însan gerek bersiva xwe bide dûr de. Hecî ev sual rastî di esasê xwe de merfûd e ji ber ku dînê min ew ez însanekî ez ez xwendevanê vî dînî me ez însanekî zaneyî xwe hesêb dikim li gorî hinek îmkanatê xwe ez zaneyî di vê di vê di vê dînê ha de me ez cihê xwe wek kurd tê de dibînim serbilindayî. Fe ji ber vê yekê ez ne di wî mewqeî de me yanî. Heta ku ez îxtiyara navbeyna kurdayetiyê û îslamê bikim. Tiştekî tebîî ye ez kurd im berî ku ez musulman bim hecî yanî dît mirov mirov tiştan lev nexê. Ez kurd im berî ku ez musulman bim. Ji ber ku Xwedê Teala ez kurd dam ji zikê dayika min ez kurd dama. Musulmantiya min musulmantiya min piştî bi çend sala ez hatime vê dinyayê ji nû re ez min behsa musulmantiyê kiriye. Lê ez hê di zikê diya xwe de bûm ez kurd bûm. Ez hê di zikê dayika xwe de bûm min dengê kurdîtî his dikir. Here were rabe rûne min ev his dikir. Fe yek mefahîma lev nexê. Ez kurd im berî ku ez musulman bim ew ne rast e? Bes ez ne di mewqi'ê ku ez nabeyna kurdîtiyê û musulmantiyê de îxtiyar bikim. Min raştiya her du gul e. Min raştiya her du bêhnên xweş. Çi mişkile ye? Û ev na yanî ne xelat e yanî însanekî dî heye kurd e û êzîdî ye wî jî raştî ji xwe re du bêhnên xweş. Me ne ev qenaatê însan in hecî. Em ne em ne kefîlê qenaatê însan in ew ê êzîdî ji xwe re olek hilbijartiye ew ê mesîhî ji xwe re olek hilbijartiye ez ê musulman min ji xwe re olek hilbijartiye em hemî nabeyna bêhnên xweş de ne yanî çi mişkile ye yanî. Kurdayetî, Kurdayetî tehemula mirovê musulman dike, mirovê êzîdî dike, mirovê mesîhî dike, mirovê eger cihû bike, ez nizanim çi edyanê me yê başqa hebin, tehemula her kesî dike. Kurdayetî ne hesre ser şêx û ser musulman e. Şêxim te dît gelek pirs vir te dît nivîsandin ez nakim wa bixwînim gelî biraz qurbana we me hejmara WhatsAppê wa li cem we heye di pirsê we hebin ji me re ser WhatsAppê bişînin ji ber bi rastî ez nagihim telîfon û piçûçka ez nikarim hûn 2300 400 kes in ez nikarim bi pirsê we hemû bibînim WhatsApp heye pirs newey girîng hebin qurbana we me Ew kat hera ka deqîkê hema hema tu ji min ne lazimî lo. Qurban nizam xortê ez min û heft heşt xortin ez nabînim ez bînim ez dû va kesê xirab dikevim. Şêxêm Hecî tu xwe rehet bike, tu biyan bike xwe rehet bike pey kesî nekeve. Xwedê ye, pêxember e, xelk ji wan xilas nebûne. Tu li hêviyan bimêne bira pey wan nekeve, wela pey wan nekeve, serê xwe neêşêne. Çi sixêfa dike, çi xebera dike, dev jê biqere, bere bêhna xwe firekê feqîr. Helbet me û bi hecan dî heta sixêfa dike. Helbet me û êşan dî heta sixêfa dike. Helbet derbê cihê xwe girtiye heta sixêfa dike. Yani emrê te 23 4 sal hatiye Ewropa ez te gihane hevdû ka te kî aciz kiriye yanî kî te kî aciz kiriye. Ne hecî helbet terhê min yan mewqifê min ew êşandiye helbet wê bersivê didê. Na ew ya wî talî te dît divegerêne salê notî û not û heştê û heşta wana û îro miletekî me têk diçû. 88 hesabê kesî mir nîne gelek gelek karê behsa malbata min bikê. Wilo danîbû ji xwe ser malbatê danîbû. Ê behsa ê behsa malbata min bike bere here wa malbat ez ne berdevkê malbatê me hecî. Ez ez navê min navê min eger eger hûn zanin bixwînin bixwînin eger hûn nizanin bixwînin jî ew muşkila we ye. Navê min Murşid Meşûq El Xeznewî ye. Ez kurê Şêx Meşûq im. Ti karê muhaseba min û bavê min bikî. Wela kalkê kalkê min çi kiriye ez wina nizanim, tevlo got kalkê kalkê min mewaqifê muşerref kirine û xelk hemî pê dizanê. Lê mixabin malbata min di fetrekî mueyen de ketiye bin destê hikûmeta Sûrî de. Ew muşkilek ya ya malbatê bi wî rexî ve. Ez ne muşrîkê wê gunehî me Hecî. Ez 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 bi karê xwe ser bilind im, ez bi bavê xwe ser bilind im, ez ez teheddiyê dikim ê ku biştexilê, ê ku biştexilê ber ne behsa malbatê bikê, bere behsa min û bavê min bikê. Ez karim bersiva xwe û bavê xwe bidim. Ez behsa pismam û bi Kur'am malbata Xiznewî îro zêdeyî hezar kesî ez ez nîvê malbatê nas nakim Hecî. Ev ê mezinê wa tenê hezar e. Ma tu ji ku wa nas kî bavê min? Bawer ke Hecî, bawer ke Hecî ez nîvê malbata Xiznewî nas nakim. Û ez insanek im heke xelk min nas nake ez ji nîvê koka Xiznewî me. Yanî ne ku ez min furû im û ez ji nîvê kokê me. Ez nîvê malbatê nas nakim îro. Fe tebîî ye di her malbatekê de ya Hecî di salên di salên heşteyî notî de em malbatekî şêxê terîqa Neqşebendî bûn ya û Îxwanî Muslimîn nav me de hebûn, Kurd nav me de hebûn, Şûî nav me de hebûn. Yanî her tişt nav me de hebû. Malbateke cemîê teweccuhata wê tê de hebê. Îro di malbata min de yanî însanên hebûn yanî hêj salên heke hûn behsa heşteyî dikin di malbata min de yekî weke Şêx Ebdilqadir Xiznewî yekî weke Şêx Ebdilhemîd Xiznewî yanî însanên îndîmam û di hizbê hizbê me Kurdî de bûn hecî. Çima tu vê behs nakê? Ez mehsûb im ser van kesên şerîf. Ew behsa wan nake qey çavî girtiya belkî berê hengî li mêj kiriye jê poşman bûye piştî hatiye Ewropa dihat dibêje wela Şêx Hecî li Xiznewî ew henekê xwe min dikir tiştê xweş berê hebûn men'a min ji wa dikir piştî girtiye Ewropa de xweşiyê me hey te xwelî serê min kiro law ê got behsa mala Xiznewî dikê te te miletê me li Efrînê tê kuştin miletê me tê tawanbarkirin zarokê me ser taştiya Ze'terê de Hilîliyê têne kuştin Hey xwelî serê we bî. Va tişta şermezar bika. Yekî yekî ji te re nîvisandibû got tu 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 ji eşîra Elîkya yî. Wala elhamdulillah ez eşîra Elîkya me pê ser bilind im yanî. Xalê min in. Tew. Xalê. Şêxêm yaw niha em em niha ez tu kurê Hilkoyî Camiya Qasimoyî û ez jî kurê Tirbespiyê me. Şêx çima her car Her car ba ser pişta me ya. Yanî wê rojê li Hewlêrê li ber Umma Muttehîda milet derket. Milet derket bes kî bûn şêx dîsa Kurdê me Rojava bûn. Ji bo Efrînê derketin. Şêx li Ewropa jî lib lib derdikevin bes ew hêza xurt dernakevin. Şêxê min duh ji bona ji bona istiftaê bi 23 40 hezar insan derketin şêxê min. Çima îro em wa miletê me ê ê parçeyî tirê Kurdistanê em pişta xwe nabînin. Tu di erda wa de derdikevê, tu li Hewlêrê derdikevê nayên pişta te nagirin. Ji xwe tu li vir jî derdikevê tên, libin tên. Bes ne ew ew dixameta mezin e yanî. Hecî 6 milyon li Almanya ne Kurd in, roja Kolnê Sebtê ya merkezî ya meş li Kolnê ye, tê bînê belkî 100,000 derkevê. Ji eslê 6 milyon Kurd ha. Sebeb çi ye? Em guneh in yanî? Em feqîr in yan em birayê piçûçik in nizanim. Na wela Hecî ême her tim em dehiya birayê piçûk bûn bes em her tim birayê biaqil bûn ha ala fikra. Tu wê jî ji bîr nekê. Ji her sê parçê dî re jî em her tim birayê biaqilmend bûn û hem birayê fîdakar bûn jî yanî di wê meselê de tu ji bîr nekê. Lê mixabin her tim bi wî mantiqê birayê biçûk bi me re teamûl hatiye kirin. Bes ema ev nuqte jî ewamilê xwe hene Hecî. Yanî îro di nabeyna yanî bi taybet nabeyna herêmê û Bakurê Kurdistanê belkî ez behsa Rojhilatê Kurdistanê nikaribim bikim ez ne muttelih im baş li ser fikrê wana li ser tecrûba wana bi hukmê ku em dûr in yan jî muxaleta wa baş me nekiriye illa piştî ku em hatine Ewropa me hin biraderê me yî Rojhilat dîtin lê ê me yî Bakur û ê herêmê îro em di teamuleke yewmî de ne bi van kesa re ti meyze dikê hin tişt hene girêdayî seqafetekê ne. Yanî nimûne hecî îro kurdên herêmê bawer ke ne musteid in bo mesalihê xwe yî maddî karibin tecawuza vê nuqteyê bikin. Îro em ji bîr nekin îqtîsadê herêmê îro serê sedî belkî gihaye notî li ser pişta tirka ye. Yanî ez li ser mistewa Nerwûc bêjim, ez îro însanek min di Nerwûc de me. Kak Mesûd Barzanî Xwedê Teala emrê wî dirêj bike, wextê ku piştî îstîftaê daxwaz kir ji Kurdên Ewropa ku dakevne meydana. Mixabin me nedît yanî jimarekî baş ji Kurdên yanî herêmê ya Kurdên Iraqê, Kurdên Başûr em li meydana bibînin. Axlebê wê dîsa Kurdê Sûrî bûn, dîsa Kurdê Rojava bûn Hecî. Fe ev mantiqekî tîcarî ye, yanî zehmet e ti van kesa zû zû bi şiyar bikê. Mirovê tacir ne ew e ê ku qurbaniya bi zû bi zû bidê. Em kesên belengaz, em kesên ku qurbana te me ne malê dinyayê û ne tiştekî me heye, em em ê qurbaniya misteid in em bidin. Em ê fidakar in ji ber ku hecî tiştekî me nîne em bixesirin ji xêra şeref û namûsa me pê ve. Ema ewê dî ew perî wî hene, mesalihî wî hene, tîcareta wî heye, tê de difikirê. Ev nuqtek. Nuqta diduwa, ehzabên Herêma Kurdistanê jî ew jî dûr de gunehkar in hecî ku miletê xwe yanî tewîye nakin yan jî berê wana nadine wê di îro ji xwe re meyze bike belkî bi dehan tilfizyonê wa hene tebîekî îlamî me nedît. Jê mestir di mesela Kerkûkê de îlamê Herêma Kurdistanê îlamekî yanî dilê mirov dixeland, menewiyatê xelkê dişkandin. Me wêze kir bê Rûdaw bê çi teamulê dike bê hestê milet şikandin. Yanî tê bîra min di mesela Kerkûkê de min bi xwe nivîsand min got mutebea wa televîzyona nekin ji ber ku serê te tê şênê, dilê te dixelêne ji kurdayetiyê. Fe mixabin ew sûcê partî û ehzabên Herêma Kurdistanê ye. Nuqta di du we belkî girêdayî bê bi Kurdê Bakur ve. Kurdên Bakur hecî di nerîna min de li gorî tecrûbeyê du kes gunehkar in tê de. Qendîl û Şêxê Mey Terîqa. Qendîl û Şêxê Mey Terîqa îro ev miletê Bakur bûne weke bûne weke cîhazekî destê wa de. Mixabin xwe xuyaye heta niha sîgnalek ji Qendîl nehatiye ji bo miletê Bakurê Kurdistanê ku dakevine meydana. Ev jî yek ji gazinê me ji Qendîlê ye. Rastî yanî îro miletê Bakurê Kurdistanê îro dikarê bêjê hatiye teqsîmkirin bi nabeyna Qendîl û nabeyna meşayîxên terîqa de. Meşayîxên terîqa me destê xwe ji wan şiştiye Inna lillah we inna îleyhî raciûn yanî. Bes yanî Qendîl heta niha milet da naxê meydana, xelkê da naxê îtîsamata yanî îro jê mestir ku gelek zarokê wan malbata bi rengekî ji ber ku eskeriya îcbarî ye bi reng bi çi rengê mabê îro muşarekê dikin di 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 şerê Efrînê de. Sibe ku em yekî ji wana bikujin yanî xelk wê herin teziya wî jî bikin yanî ev mentiqekî mixabin yanî êşekî gelekî mezin ji me re çêdike ji ber vê yekê yanî ji Qendîl tê xwestin ku pêl pêl kepsê bike yanî signal bide Bakurê Kurdistanê ku Efrînê û Rojava bi tenê nehêlin. Şêxem xuya dike wilo nûçeka bileze berî saetekî dua Berpirsyarek heye dabiteka generalekî Cêşil Kurde ya navînakî Eymen Asimê dibêje di ketîbê Kurda bi me re di şerê Efrînê de ne şêxê min. Muekkede Hecî. Ka ev ev kî ne ev çawa ye wilo fikrê te ser wa heye ne heyata ji vî tiştî heye wilo te Wela xwendiyê Hecî tiştek min serê nabin min nabin dîtin. Ez naxwazim rast bêjî yanî bes Allahu e'lem yanî. Rastî nizanim yanî ez ez ê tiştekî bêjim û ez ne muteekkidim yanî. Yanî min navek bî xwend û ez nizanim ka ew nav rast e ya narast e. Min jî wek nûçekî Facebookî xwend yanî fe nûçeyê Facebookî carna ez îtîmadê li ser wana nakim. Bes em niha molo ji xwe re sohbet dikin. Min navek xwend Ketîbet Miş'el Temmo. Yanî eger rast bê ev cerîme ket heqê şehîdekî mezin wekî Miş'el Temo. Yanî ev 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 ne riya Miş'el e. Rehma Xwedê li Miş'el bê ev ne riya Miş'el e. Miş'el Miş'el însanekî bi kurdayetiya xwe diva kir yanî fe mixabin wextê ku rast bê ev ne yanî ne riya Miş'el e. Mutleqen ne riya Miş'el e. Miş'el însanekî berxwedan kiriye, însanekî di heps û zindanê nîzama Sûrî de ma, însanekî rihê xwe kire qurban ji bo xatirê kurdayetiya xwe ne ji bo xatirê meselekî bi vî rengî hane. Eger rast bê û înşeallah ne rast be, hêvîdar im ku tiştekî wilo nebe yanî bi izna Xwedê. Şêx xortek heye xuya dike li Tirbespî rûniştê dibêje Îstaz Hesen Girdahol dibê silava li şêx dike û li hecî dike bi şeref ez nizanim belkî li Tirbespî hevalê te bê Stazek kir. Wellahî Hecî ez jî ez jî ez jî piştî hatime Ewropa te te eqlê min xira kiriye hiş nemaye ma ser serê min ser çavê min silavê me jî ji vê dê heta Tirbespiyê jê re ne. Tiştê xwe şêxê min ne min karîbû te ne te karîbû min yanî ez jî hê ne tu bûyî hecî û ne ez bûme şêx ka mezê xwedê çawa çêkê. Em her du ilmê xwe dimeşênin. Xweş e, xweş e ku em karibin hevdu qebûl bikin her yekî bi rengê xwe hecî. Belê, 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 belê. Şêxim ka banga te çi ye? Banga te ji bo vê yekîtiyê, ji bo Xwedê em fetisîna, miletê me, miletê me şewitiye ji qehra, di xwe de difetisin, kesê bi enekesê re hizbî ji dil û can difetisîne di xwe de, kesê bi tevdemê re fetisîne dibê bere destê xwe bixine di sê hevdu de. Şêxê min heker dirya ol re bê çi dibêjê ol, dirya kurdayetiyê re bê çi dibêjê, dirya xwînê re bê çi dibêjê, Quwet bi dem heya nizanim yanî bi şeref em fetisîn şêxê wellahî miletê me gelkî gelkî perîşan bû di va rojê dawî de. Banga te çê ji wan re? Hecî yanî ez em dikim yanî me di ev nizam çiqas çêbû ez em diaxivin saetek saet û çiqas di esnayê vê qa axiftinê hemikî de ew bang bû yanî banga yekîtiyê banga biratiyê banga ku em destê xwe bixine destê hev de her tim me ser terkîz dikir yanî lê ev roj weke hermû roja ye hecî dîsa ev wê vî rengî em ê berdewam bikin Nizanim ew çi le'net bû li me bara me kurda ku em ji me re tê gotin dibê kurd weke nanê garis in. Nanê garis hevdu nagirê hecî. Û ew pirsgirêka me yî herî mezin e mixabin yanî ev ya ku me têşênê û digihê gelek merhela belkî tu dizanê yanî caran em bi hev diaxivin em dibê em dikine merhelekê kurdayetî ber çavê me reş dibê netîca van teserrufatê ku em nabeyna van ehzaba dibînin çi tevdem bê çi enekese bê yanî mixabin yanî mirov têşênin lê dîse jî ji ber ku ew jî weke me beşer in û me ne enekesê û ne PYD me îstîrad nekirine ji Emrîka yan ji Rûsya. Her kurê vî miletî ne, her kurê van bajarokan e, her kurê van gundan e, her kurê vê vî vî miletî ne yanî ew jî weke me ne. Înşallah yanî omîd im yanî go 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 ev birîna go çêbûwa piştî şeş roja jî hê hê asarê wê nînin lê înşallah dibêjim belkî hema Xwedê ye karibin careke dî lef bipirsin, karibin hevdu qebûl bikin. Hecî yanî biratî û yekîtî yanî di olê de jî tiştekî gelekî mezin e. Yanî ne hewceye ez ayeta tikrar bikim û ez ji we re bidime diyarkirin bê çiqa qîmetê yekîtiyê û biratiyê heye ku tê digihê derecekê yanî ne kêmî yanî mertebekê kêmî tewhîdê ye. Wextê ku mirov qiseta Hezretê Mûsa û birayê wî Harûn dixwênê, Mûsa çend sala yanî xizmet û de'we kiriye ji bo xelk bes bêje La îlahe îllallah. Piştî wê re Mûsa 40 roj jî xayîb bû, mucerred 40 roj. Birayê xwe Harûn, pêxember e, kiriye xelîfe nav miletê xwe çûye Tewratê bênê. Di wan 40 roja de miletê Benî Îsraîl terka îbadeta Xwedê kirine, çûne îbadeta çêlekekê kirine. Wextê ku Mûsa vegeraye aciz bûye, ketiye qirka birayê xwe de, sînga birayê xwe girtiye û hejandiye çawa tirazî bûye ku miletê min terka îbadeta Xwedê kiriye û çûye îbadeta çêlekê kiriye. Hecî meyze bike bersiva Pêxember Harûn ku Quran tescîl kiriye. Dibêjê, Harûn dibêje Mûsa, dibê yebne um, la te'xuz bi lihyetî we la bi re'sî, innî xeşîtu en teqûle qed ferreqte beyne benî Îsraîl. Yanî min çavê xwe ji van kesa girtiye ji bo sibe tu nekê sûc ji min re tu bî û tu bêjê min tu bûyî sebebê neyekîtiya miletê Benî Îsraîl. Yanî îro wezîfa pêxembera hemi la îlahe îllallah bû, Harûn çavê xwe jê girtiye ji bo tifaqê. Harûn pêxemberekî Xwedê ye, çavê xwe jê girtiye ji bo yekîtiyê. Ferastî qîmetê wê gelekî mezin e. Îro di yekîtiyê de jî ne dûr e yanî tî ev herb e, ev ne şer e û şer rojek ser te ye rojek bi te re ye. Yanî di yekîtiyê de jî ne dûr e ku em em bişkin di şer de jî. Bes bîkûn em em me fêde kir, me qezenc kir, me biratiya xwe qezenc kir Hecî. Îro mixabin yanî miletê me di heyretekê de ye yanî ez gelek kesa nas dikim yanî ez mutabea dost û hevala dikim yek heye îro Efrîn birîndar bê tê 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 be'candin Efrîn tê qesifkirin Efrîn tê birçîkirin Efrîn tê êşandin Efrîn tê birînkirin û yek heye dibê qenc û xweş pê tê bi sebebê bi sebebê PYDê bû. Yan jî yekî dî heye dibêjê haşa le'neta Xwedê li wayê dî be ji ber ku xayîn in û nefsa xwe firotine emîlê tirkan e. Yanî mewqifekî yanî dost û dijmina razî nake. Na wela dijmina razî dike. Dijmina razî dike ji ber ku ji mesleheta dijmina îro ev na berdewam bin. Ji mesleheta îro Cêşil Hurra yê ku navî Cêşil Kurra mesleheta wa ye ku îro ene kesê dûrî miletê xwe be ji bo ji xelkê re bêjin meyze bikin me ji we re got PYD ne yê îrhabî PYD ne yê ku xelk kuştine meyze kin va em birayê me yê kurdî meqbûl hene birayê me yê kurdî mu'tedil hene. Yanî ez dixwazim fêm bikim eger eger hiceta Erdogan Hecî mirov henekê xwe bi xwe neke. Eger hiceta Erdogan awa ku qebûl nakin keyanekî kurdî fî şîmal Sûriye bê çêkirin. Bere ji min re bêjin ew kî hizbê mu'tedil e ku vê qebûl nake. Eger ene kese qebûl nake ku tiştekî kurdan şîmal Sûriye hebe ez yek şexs im PYD ji min çi ye ene kese ji min re nelazim e. Ene kese çi şixulê min pê heye? Ene kese şixulê min pê heye ji min re lazim e wextê ku karibe berxwedanekê bike tiştekî li şîmal Sûriye ji min re çêke. Wextê ku ew jî dijî wê bê ma ew jî birayê birayê îtîlaf û û Cêşil Kurr û Hikûmet Sûriye Mueqete û Erdogan û vê qaşillaha dî. Fe rastî hecî mesela biratiyê û yekîtiyê ew tiştekî gelekî giring e. Di eynê weqt de wek ku me niha berî niha got jî ji PYD tê xwestin îro sefheke nû vekê. Îro karibê destê xwe dirêj bike ji ENKSê re û destê xwe dirêj bike ji leşkerê Rojava re jî yanî destê xwe ji wan kesa re dirêj bike heta kengî ev kesê ha feqîra wê li Herêma Kurdistanê rûniştî bin nikaribin bersiva xwe bidin nikaribin qurbaniyekê ji ber xatirê miletê xwe bikin ev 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 jî yanî sûcek dikeve sûkra PYDê de. Nuqta di dua. Rastî îro ji me tê xwestin em cemîê xîlafatê ku PYD û ENKSê em ji bîr bikin, em piştgirtiya berxwedana YPKê bikin dijî Tirka Hecî. Cemîê cemîê kêmasiyê ku PYD, YPK ketiyê de îro nayêne xuyakirin. Ê min li ber çavê min îro yek kêmasî nayê xuyakirin di himberê Tirka de. Cemîê kêmasiya îro li hemil cem mueccel in Hecî. Hemî mueccel in. Heta îş'arun axir. Heta ku em ji tirka xilas bin, hinganê em sefha xwe vedikin, em muhasebe dikin, em em gazin û kêmasiyê PYDê jê re tê gotin. Ema îro di vê deqê de cemî'ê kêmasiyê PYDê bin, YPKê bin îro nayêne xuyakirin. Ev na gelekî girîng e ji bo xatirê ku em piştgirtiya hevdu bikin welew bi menewî, ad'aful îman, ad'aful îman ku em bi hestê xwe, bi dilê xwe em karibin ji wan re bêjin. Yaw Hecî yanî îro cemaetekî me heye, miletekî me heye, yaw mezin dibîne, mezin dibîne ku em li ser Facebookê du gotina binivîsên. Ser Facebookê. Fes Facebookê dexîlê te ma. Yanî ka Facebookê rebenê Xwedê şêx bê yan hecî bê yan ey biraderê me yî dî bê. Feqîro bi heciyê di mala xwe de dibîne ku miletê wî na tê perçiqandin, miletê wî tê birîndarkirin, miletê wî tê bombebarankirin. Feqîro bêhna xwe fira dike bi du gotina li ser Facebookê biraderekî mî kurd heye qebûl nake. Yanî mixabin em ketine merhelekê de ez dikim yanî ku em şiyar ne. Li gorî me meyze kiriye roja Sebtê Hecî yanî roja Îfrê ye. Li gelek welatên Ewropa ez dikim li dem wan Elmanya ez bejim li Koln e li gelek welatên Nerwejî li Oslo ye ez dikim ji xelkê Rojavayê Kurdistanê eme nema banga min ji kurdekî dî re heye yanî kurdê Rojavayê Kurdistanê eva rastî ye ev çend sala bû me di xîdaekê de bûn demê ku me behsa her çar parçe Kurdistanê dikir em di xîdaekê de bûn. Rastiya wê ew e em behsa Rojava bikin. Ji Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê tê xwestin em wa roja bikine rojê serhildan. Heqîqeten Hecî tê xwestin em van muzaherate, van pêş meşê ku derdikevin piştgirtiya Efrînê em bikine rojine serhildan, em bidine diyarkirin. Rast e, ez jî dizanim Hecî yanî ez ne xeşîm im, yanî îro merakizê qerar di NATO de ne, yanî ew jî di mutelî'in li ser sefqa ku hatiye kirin. Bes tu bike û neke, yanî e'dayê perleman hene, xelkên miletên başqa hene, em ê karibin di netîca wê dexta mezin ku em bikin, em hinek mefahîma biguherin Hecî. Eqelê wê ne, ev ad'afil îman e. Eger şervanekî YPKê keçikek bê, xortek bê, laşê xwe dike qurban ji bo Efrînê, tu nikarê 5 ora bike qurban, saeta gotina şixulê te herê li meydanekê bisekinî. Rastî Hecî mefahîmne gelekî ne mantiqî ne. Eger xortek heye, keçek heye, xwe dikê qurban, laşê xwe, rihê xwe dikê qurban ji bo xatirê Efrînê, ma ka namûsa di serê mû te de Hecî ku em nikaribin nîv saetê li meşekê bisekinin. Ez dikim gunehkarekî gelekî mezin e ku ez û te nikaribin li cehdekê, li ber sermakê, di bin baranekê de, di bin befrekê de em karibin saetekê tehmûl bikin miqabilî keç û xortekî ku rihê xwe kirine qurban. Ev nuqtekî gelekî muhim e Hecî. Hêvîdar im yanî ku em li ser wêna bisekinin. Ez jî wek hezkiriyekî ENKSê me. Yanî dostê min in. Lê ez jî li gel gelek dostên ku hevalê ENKSê ne ji me tê xwestin em dextekê li ENKSê bikin. ENKSê heta bi çi rengî bi vî rengî teamulê mer dike ku îhmala me dike. ENKSê bi çi rengî îhmala cemahîrê xwe dike. ENKSê bi çi rengî 5 filsê xwe bi endamê xwe nakê. Endamê ENKSê ez bi xwe zanim hemî ji mûta hecî welatparêztir in. Hemî şewitîne re bene, hemî bi hecî ne. Lê ew çi mentiqa ku ENKSê îstîhane bi cemahîrê xwe dike. Ew sûc sûcê cemahîra ye. Ew sûc sûcê endama ye. Ew sûc sûcê hizbiya ye. Madam me çavê xwe girtiye, madam me razî bûne ENKSê wê karê xwe berdewam bike. Misriya gotiye hecî gotine ku Firewn gotiye êş fer'enek Ku ma neqêt hede yeridnî. Heta ku ene kesê kesî nebînê ji endamê xwe bersiva wê bidê, ene kesê wê berdewam kir bi vî rengî. Û mala te ava hecî. Ya te jî şêxê min ez bijî buxtê me sê deqe man şêxê min em kêfxweş bûn beşdarbûna te qurban ez bixwerim soza me roja sebtî jî bi hevdû re heye Şemiyê me piçekî îşe vilo zû çêkir hîn hê min li mija eşayê nekirî û hîn tu jî li mija eşayê nekirî me besa pisek anî deka pisek ne sirrê me dernexe ya qurbana te me ka sirrê me dernexe me got bi rengekî fermî me got Seydayê Fêsal me guhdar bike niha bêje bela xwe ji vekê Şemiyê bi xêr bi tê vala bê piştî van meşê got Kolnê û êwel li Oslo li biharim seranserê Ewropa çê dibin. Em li Oslo em li Oslo ne inşallah yanî em li Oslo ne roja sebtê li em li devê deriyê hûn bi Almanî dibêjin Bahnhofê em li meheta trênê em li wir kom dibin inşallah saet 3 bi izna Xwedê em li Oslo ne. Baş e qurban gotina xwe dawî du deqe mana dikarê xatir bixwazê bankeke xwe bigihînê û bi xêr heta ser. Hecî spas bo te jî bo dost û hevalên ku li me guhdar kirin. Ê ku gotina me qebûl kirin mala wî ava û ê ku qebûl nekirin û sixêf kirine me jî bira ev ji me tê. Go Ez mirîdê te Ereb go malê me ava. Ê Ereb go malê me ava. Ne hecî bawer ke min tecawiza wê uqdê kiriye. Yanî berî niha berî niha eger vê pîra te carna em aciz dibûn gelekî wextê ku yekî sixêfek dikir yekî nerazîbûneke xwe dida diyarkirin em gelkî pê xemgîn diman belkî carna rojekê em nedirazan. Bi Xwedê me tecawiza wê nuqtê kiriye her yekî bi kêfa xwe ye. Ez insanek im hûn dikarin muhaseba min bikin li ser kurdîtiya min. Mesela hizba, mesela terefa ew ber min nema gelkî giring e yanî. Ê min ez insanekî bi mantiqekî kurdayetî difikirim. Dibê ku bi mantiqê min de kêmasî jî hebin. Ma ez ne ez ne pêxember im. Ez jî insanek im dikevime şaşîkê de, dikevime kêmasîkê de. Lê ev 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 miqdarê ku ez karibim ez xwe tê de bibînim. Ev ez dibînim ya ku ez wezîfa xwe karim tê de bikim. Fe spas bo te Hecî, spas bo dost û hevalên ku li me guhdar kirin. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku şefa xêrê ji cemî'ê birîndarayê me yê Efrînê jî bişiyêne înşallah. Kesên ku heta niha şehîd bûne Xwedê Teala meqamê wan alî bike înşallah. Ew kesê ku hatine kuştin ji rexê dijmina ve hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku ew tabûtên sor ku bi gelekî çêbibin li seraserî bajarokê Tirkî bêne belakirin înşallah. Em bibînin ku derbê ku şervanên YPK'ê tavêjê ew derb cihê xwe bigire înşallah. Xwe Efrîna delal Xwedê gel te bê. Yanî ed'aful îman em karin vê ji Efrînê re bêjê. Em kêmasiyê de ne wela Efrîn. Lê em bi hestê xwe, bi dengê xwe, bi deayê xwe eva ku em dikarin bikin em ti carî terka te nakin Efrîn. Spas bo te heciyê min. Em bi hêvî ne ku hestê hemû miletê me bin. Ez şeva te xweş dikim û spas ji bona kesê beşdar bû 2500 kes ji me re dawî hazir bû şêxê min. Em spasiya te va dikin. Gelî bira çalakiya mezin bi hazirbûna Şêx Murşîd Xiznewî li Oslo û her wiha miletê Kurd li Almanya û li seranserê Ewropa ji bîr neke roja sebtê ya, şemiyê ya, Samstag a. Em hîvdar in ku hûn hemû li kolana bin ji bo qîrîna wê dayika ku şehîd ketî me hemû suretê wê dît ji bo wê sifra nan û ze'terê ku li Hilêliyê ku ew qazîfatê RBC ê rejîma Erdogan ku tefrîqê naxiyê de tavêjê ku hel şervana jî bikevê dîsa jî qebûl nakin û zaroka jî kevê qebûl nakin hemû bavin birana xwin dêne ji me re İnşallah Efrîn serketiya bimrê kesê ku hemberî ê ku bi rejîma Erdogan re kar dike ji miletê me Kurd em bi hêvî ne ku bi xwe bihsin em bi hêvî ne Xwedê Teala wa vegerên riya wa yê rast tu nikarî ra ji tifingê herê Efrînê el eqel arî dijminê xwe neka ku li Efrînê bixê. Şeva te xweş be şêxê min û tu bimînê di xêr û xweşiyê de û şev baş bo we. Spas Hecî.